Belê hevalê hêja hûn hemû îro dîsa bi xêr hatin dersa me. Îro hûn dizanin mêvanekî me yê taybet heye ji ber ku ji sala çûyî ve gelek beşdarên me tim digot ka çima Samî Tan û Zana Farqînî nayên dersan. Îsal vay ew jî wan jî kerem kir û tevlî dersê me bûn. Ji bo min şeref e ku îro mamoste Samî Tan di nava me de ye ji ber ku ji 20 salan zêdetir e ku em hevdu nas dikin û weke ku min ser komê ji we re nivîsand erê em dibêjin Celadet Bedirxan mîrê ziman û edebiyata kurdî ye lê pîrê rêzimana kurdî jî heye û Samî Tan û Zana Farqînî jî di nav de êdî di dewra modern de pîrên vî zimanî hene. Weke ku tirkî dibêjin dibêjin mekanı sahibi geldî. Îja kesê ku heta niha tevê xwe bi duwê didigirin û tanîn û ser rêzimanê dipeyivîn û ser zimannasiya û ser ferhenga kurdî dipeyivîn êdî mecbûr in ew jî hesabê xwe bikin. Çima? Ji ber ku kesên zanayên vê qadê êdî li vê qadê ne û êdî ne ew qasî hêsan e ku mirov ser zimanê kurdî diçine şoyê. Ji ber ku gelek kesan tim tade li vî zimanê kir, gelek kesan ji xwîna wî vexwar, gelek kesan li ser pişta wî hespê xwe bezand, lê axir êdî xwedî vî zimanî hene û mixabin di nava me de jî yanî di nava civaka kurdî de jî gelek kes hê jî zimanê kurdî diêşînin, lê mala Xwedê ava ku zanayên me yê vî awayî hene ku hê jî parastina vî zimanî dikin. Îja ez ê niha dorê bidim mamoste Samî Tan. Mamoste kerem bike tu bi xêr hatiyî. Di nava xêrê de bî serê pêşîn ez hin kêfxweş im vê derê min. Lê hinekî şermende bûm piştî van gotinê te te barê min giran kir. Na na mirat neke. Beşdarên me jî te nas dikin û em jî xebatê te nas dikin. Wek yekî carekê nivîsandibû li ser nîqaşeke me got pirtûkên te behsa te dikin. Em zanin tu kî yî. Kerem bike mamoste. Sağ ol, sağ ol. Îcar niha mijara me wekî rêziman me destnîşan kiribû. Wekî yanî em ê hinekî ser katalog dibe ku edî em di ser dema enstîtuyê me ders didan me şeş mehan ew ders dida em bêjin yanî hema bêje ji bo wê jî em ji em bêjin fonetîkê diketin fonetîkê fonolojiyê û hetanî em bêjin meselê morfolojî û sentaksê heta semantîk jî me Di vê derê ji ber ku sê semîner çêbûne bêjin ez ê bi awayek giştî qala kategorî û rêzimanî bikim. Em ê kê qala morfolojî bikin. Eger pêwîst be em dikarin hinek çerçeveyê ew ê de jî dest pê bikin yanî ser fonetîkê û fonolojiyê jî dikarin çend tişta bêjin. Qet nebe em bêjin em fonemê bingehîn yê kurdî yê kurmancî em bêjin destnîşan bikin. Nîqaşê li ser wê em hinekî qala wê bikin û piştre jî kategoriyê din yê têkildarî morfolojiyê yanî hem morfolojiya bêjin kêşanê hem jî ya dewangê em bêjin qala wan bike û qertafên têkildarî ya jî girên têkildarî wê mirov dikare qala wan bike. Vê çerçeveyê de em dersa xwe bikin. Ev çerçeve hem di pirtûka rêzimanî ya yanî di pirtûka rêzimanî ya min de cî digire hem jî bi awayekî esas xebata min ya teza lîsansa bilind jî hinekî ser vê çerçeveyê de bêjin ew jî wekî pirtûkekê tevî ya mamoste zana û ya mamoste Nazim ji hêla enstîtuyê ve hatin çapkirin wekî teza lîsansa bilind ya Tirkiyê. Her wiha xebatek ku me bêjin tevî çend komek bêjin zimanzanê di bin banê Weqfa Mezxûnerê û xebata termînolojiyê ya lîngwîstikê di wir de par demekê em bêjin bavek profesyonel jî di bin banê weqfê de xebitîn wê derê qasî salekê me xebata wê kir ew nêzîkî 600 termên term û têgihên têkildarî rêziman, rêziman, zimannasiyê yani ne tenê rêziman, zimannasiyê hatin destnîşankirin û kurdîzekirin em bêjin. Û min jî bi qasî salekê ser xebitîm min pênaseya wan kir. Niha ew li ber destê rêveberê weqfê ye yani ew xebat jî di hêla em bêjin gelek kesan re dîsa bi xwe re berçavkirin em bêjin pêşbînandin û di encamê de ew jî wekî pirtûkekê tê çapkirin. A rast di wî warî de jî ez dudil im yani ji ber ku ew hê ter yek xwe berê de me termînolojiyek kar danî ew termînolojiya ku em bêjin em ser xebitîne jî hin caran dubendî derxin. Mesela em bêjin me wê derê me em ji mêj ve wekî enstîtû me gire şey qertaf dikar danî ew jî gotina zana baş dizane baştir dizane gotina aqlê feqî ye. Aqlê feqî ji me re em bêjin ji. Xerabiyê anîbû peyva qertaf, qertafkirin em bêjin ji bo ewan ji bo em bêjin affixan hem suffix hem jî prefix em bêjin hem jî interfix yani bo wan qertaf bikar lê me di vê xebata xwe de wekî gire ew kiribû gire û li gor wê jî em bêjin pêşgir, paşgir em bêjin navgir û navbend tiştekî wisa jî ji bo interfixê me ew kiribû. Velhasil belkî yani em ez ê van her de bi hev re bikar bînim çünkü her du terminolojiyan bi hev re bikar bînim ku ez ê hinekî ew ê bêjim bêjim qala eger min wê neyê famkirinê ez ê îngilîziya wan jî bêjim ji bo ku baştir bê kirin xwe em bêjin pênasekirina wan jî. Belê min got em bi ew ê dest pê bikin yani vê destê hinek qala çerçoveya denganiya Kurdî ez barim vî cihazet jê re denganî Kurdî yani hem fonetîk hem fonolojî ez em Amerîkî dibêjin fonemîk fonemîk dibêjin yani ji bo her ca wekî em bêjin denganî bikar anîbû ez bi xwe jî vê kar kirî em bêjin belkû em bêjin dengnasî û deng em bêjin yani fonetîk û fonolojî hinek dibin barê ew ê de bêjin denganiyê de îcar piraniya xebatên rêziman dema ku ew dikin hema bi ew ê derbas dikin em bêjin yani tenê tîpan derbas dikin a rastê wê tîp ne bingeha ziman ne ew yani bingeha ziman ew em bêjin deng yani dema em deng dibêjin dengê zimanî dengê ku bi amûrên deng derdikeve yani bayê ku pişika mirov derdikeve em bêjin di valahiya dev da em bêjin tê di qirikê de tayên deng dihêjîne û tê valahiya dev û cisim de bi alîkariya amûrê wekî ziman û lêv û diran û zimanî teşe digire ew qala wî deng yani ew deng tabii dema ku em ew dikin dibin du cure bi awayekî ew em bêjin fonem hene ku dengê bingehîn in û rengê deng hene ku em bêjin wekî nuansê wan derkevin yan jî alofon bêje. Îcar di wê de mesela dema ku em bala xwe didin ew em bêjin xebatên me alfabeyê û xebata me ya ku em bêjin wî ceradet alfabe bingeh daniye angaştek wî ceradet heye dibêje alfabeya me alfabeya fonetîk e. Yani dema ku fonetîk tê çi tê famkirin ku ji bo her dengekî tîpek yani her fonemekê her dengekî bingehîn tîpek hatiye destnîşan. Gelo wisa ye yani em bêjin zimanê Kurdî de tenê 31 dengê bingehîn hene. Li gorî baweriya me li gorî baweriya gelek zimannasê dijî ne wisa ye. Ji ber ku hê di destpêkê de em bêjin dema ku ew mesele vebû Abdurrahman Sebrî xwe neqayî kir got yani ev deng hene di zimanê me de û em bêjin dema hûn van dengan nexin alfabeyê wê ew çêbe alozî çêbe. Lê mî caret ku her kes dixwaze hejmara dengê xwe kêm herfê xwe tîpan kêm bike ku zêde dikin yani. Wê awayî jî em bêjin ew kirin. Gotin û angaşta wê qebûl nekir. Abdurrahman Sebrî qebûl nekir û bi vê awayî jî em bêjin wekî 31 hef dengê bingehîn destnîşan kirin. Wekî fonem nîşan kirin. Lê ser de jî got yani alfabeya me alfabeyek fonetîk e. Lê dema ku em îro bala xwe didin ne wisa ye. Yek mesela em bêjin sê çar dengê me hene ku em wekî em bêjin di ew ê de di lîteratura ziman rêziman nasiyê de dibêjin em bêjin ew yani dengê hişk û nerm yani T Ç T K T Ç T K ew her çar ew em bêjin va em di dema ku aliyê zimannasiyê ve lê binêrin yani aliyê fonetîkê ve navê wan em bêjin hilmandî ne hilmandî yan jî hilmî ne hilmandî yani bi îngilîzî aspirated unaspirated yani ew dema ku me em wê wan zêde bikin çünkü ew bi xwe jî fonem in dengê bingehîn in dengê bingehîn dema em dibêjin çi wateya peyvê. Diguhere. Yani di îngilîzî de dibêjin minimum payer dibêjin minimal payer. Yani em bêjin wekî dîn cotek ku tenê dengek tê de diguhere. Yani wekî mal, sal, kal em bêjin di van de tenê em bêjin dengê destpêkê diguhere. Û ev dengê destpêkê nîşan dide ku ev deng di kurmancî de em bêjin dengê bingehîn yanî fonem e. Îca dema ku em bala xwe bidin em bêjin van dengê hilmandî nehilmandî yanî wekî em bêjin mînaka me yê navdar ker û ker yanî em dibînin ku yan jî par û par em bêjin em dibînin ku ev deng jî dengê bingehîn yanî fonem e. Çimkî wateyê diguherîne. Yan dema em bala xwe bidin em bêjin di gelek metnan de di gelek em bêjin berheman de dema ku em bêjin wekî hev tên nivîsandinê mixabin ew ê çêdikin yani aloziyê çêdikin taybetî di watê de aloziyê çêdikin. Ji bo wekî jî yani wekî destpêk em dikarin bêjin heger em bêjin alfabeyek fonetîk em ê çêkin Hingî divê em wan çar denga jî lê zêde bikin. Yanî yê hilmandî nehilmandî em bêjin em wan lê zêde bikin. Hingî hejmar diçe dibe 36. Îcar wekî din rêya me heye, rêya tûr ku di destpêkê peyvê de em bêjin dibêjin trîlîng dibêjin dibêjin em bêjin ew rê heye û rêya din heye, rêya normal heye bêjin ew jî mirovê wê jî ew dike cot dihesibîne em bêjin wê jî wek xonemekî dihesibîne hingê dengek din lê tê zêdekirin. Wekî din le heye rêjeya wê pir kêm e belkî mirov kare yani di soranî de ji bo hem ji bo reyê hem jî ji bo leyê di alfabeyê de em bêjin îşaret dane. Yani îşaret dane ser leyê û bi vî awî bûye we. Em bêjin îşaret dane ser reyê bûye re. Wî avayî ew destnîşan kirine em bêjin. Lê di kurmancî de me tu îşaret dane. Wekî din hinek dengê erebî hene ku li gorî baweriya min ew pir zêde ne pêwîst e bikevin alfabeyê. Lê ne fonemên jî gelekê wan mesela. Zêdetir wekî alafon em bêjin. Mînak xe û xe. Yanî îro em dema bala xwe didinê em dikarin bi hêsanî bêjin ku ev deng di kurmancî de alafon in. Rengedeng in, ne dengê bingehîn. Em dikarin bêjin xezal jî, em dikarin bêjin xeza jî. Û hinek mînakê din hene bêjin. Ji bo yekê ev deng ew e. Û Mîr Celadet dema ku qala vê meselê dibe, bi taybetî dibêje dema ku tu ji dengekî re tîpan deyînî diyar bikî, hingî tu wî dengî nemir dikî di zimanê xwe de, tu mayînde dikî. Ji bo ku ev deng em bêjin di zimanê me de mayînde nebin, yanî fonetîka me xira nekin em bêjin wekî e, wekî he, wekî em bêjin ev dengê ku wekî ü yanî dengên erebî bi eyna erebî û heya em bêjin erebî ku gelek dengên çêpeyvên kurdî jî bi wî awayî li gelek hereman tê bilêvkirin. Wekî em bêjin çav e mesela dibêjin çav yanî di hin hereman bi vî awayî ya jî hêjî re dibêjin hecî em bêjin bi vî awayî bilêv dikin. Yanî ev deng di wî bar de Mîr Celadet em bêjin mafdar e ku ew nekiriye yanî ku ev deng nexistine alfabeyê. Lê hê jî mesela gelek kes bi taybetî ew ê ku ji çanda medreseyê tên dixwazin ev deng jî bi awayekî li alfabeyê bên zêdekirin heta di hin metnan de bi awayekî nîşan didin. Lê dîtina min di vî warî de ev e yanî yanî tu alfabe 100% fonetîk nabin û ne pêwîst e jî fonetîk bin. Ji bo yekê yani tu nîqaşa min li ser alfabeya Mîr Celadet tune ye dibêjim. Yani ez ne alîgirê vê yekê me ku divê tîp lê bên zêdekirinê. Tenê ez alîgirê vê yekê me ku divê Kurd em bêjin alfabeyeke wan ya transliterasyonê çêbe, transkrîpsiyon transliterasyonê çêbe û yanî ew alfabe jî dikare ser bingeha alfabeya navneteweyî ya fonetîkê çêbe em bêjin. Yanî huya dema ku me metnek em bêjin xwest orîjînal yanî reseniya wê biparêzin hingî em dikarin bi hêzanî wê alfabeyê bikar bînin. Ne ku di em bêjin nivîsandina xwe rojane de em rabin alfabeya hejmara tîpê xwe zêde bikin nîqaşeke nû li ser alfabeyê çêbikin. Ji bo yekê ez dibêjim yanî pêwîst nake alfabeya me fonetîk tiştekî din jî heye yanî deng em bêjin tîp mayînde ye yanî nivîs mayînde ye deng diguhere yanî tiştê devkî diguherin ji bo yekê jî zimanê devkî. Em bêjin dînamîk e, guherbar e. Zimanê nivîskî ne guherbar e, zimanê nivîskî statîk e. Ji bo yekê jî îro alfabeyekê em çêkirin alfabeyek fonetîk de îro jî sibe roj di denganiya te de di fonetîka te de dema guhertin çêbû hingî tu mecbûr dimînî tu divê tu li gorî wê ewa xwe biguherînî, alfabeya xwe nû bikî. Ji bo ev li gorî baweriya min ev jî ne pêwîst e. Pêwîstî pê tune ye. Tenê ji bo xebatên ilmî, ji bo xebatên zanistî divê ev bê nîşan. Yek jî divê di xebatên perwerdehiyê de em bêjin yanî mamoste di war de em bêjin perwerdekirin û didatiya wan nîşan bide taybetî. Yani em bala xwe bidin mesela dema ku yek li medreseyan em bêjin ya jî li erebî hîn dibe alfabeya nû yanî ya erebî hîn dibe çi dike zêr û zeberan datîne serê. Û bi vî awayî nîşan didin ku divê çawa bê xwendin. Yani divê ew ê wekî a bê xwendinê an wekî ege o bê xwendinê yanî ya jî em bêjin mesela li ser wawê dema em bêjin îşaret bidin wê wekî o bê xwendinê an wekî waw bê xwendinê. Ji bo wê ferqê nîşan bidin zêr û zeberê datînin serê. Lê piştî ku kes hîn bûn em bêjin hîn alfabê bûn êdî wê zimanê nivîskî yê rojane de kar nayînin wan zêr û zeber. Yani ew zêr û zeber tenê ji bo kesê ku nû hîn dibin ji bo wan derbas dibe. Yan jî dema ku peyvek pir bi nîqaş be em bêjin yanî famkirina wê dijwar be hingî dikare ew bikin dikare wê nîşan bide. Yani ji bo wê jî wekî min gotî pêwîst e yanî pêwîstiya me ev e ku em hemî fonemên zimanê xwe û alafonên zimanê xwe nas bikin, taybetî foneme nas bikin û dema perwerdeyê jî em wan nîşanê zaroka bin, nûçeyên nû bidin em bêjin û ji bo xebatên zanistî jî em alfabeyekî transliterasyonê em bêjin ya ku em giş li hev ser hev bikin, li hev bikin em ew bikin em bêjin em pêk bînin yanî. Bi vî awayî em dikarin vê meselê çareser bikin bêjin. Yani di vê çerçeveyê de dikarin van tişta bêjin. Eger pirs hebe em dikarin hinekî vê meselê hinekî xeber bikin. Birê mamoste me saet xweş. Wiha baş e ji ber ku beşdaran yani dersê me yên din de çi gava babetek hebe jî her babet ne ser rêziman û zimannasiyê be jî tim pirsê wan ser rêzimanê bû. Ji ber ku gelek beşdarên me dizanî ji bakur tevlê dibinê. Ev ê ku ji bakur tevlê dibinê jî ez nizanim yanî taybetî ez wiha texmîn dikim ku nehatine ber destê we. Ji ber ku ew eger hatin ber destê we ew ê bingehên rêzimana Li wir min mamosta Orhan dît, Orhan Budak ew spas xwendekarên min bûye. Erê gelek gelek ji wan hene lê hin ji kesên din bi taybetî jî ev ê ku li bakur diçin zanîngehan dixwînin tim pirsa ezafe û tewangê jî. Belê ew li wê derê Şemoy Memê ew jî. Erê gelek gelek kedkar û xebatkarên zimên vê derê hene. Yani bêtir pirsa ezafe û tewangê dikin mamosta. Di hefteya borî de min hewl da li ser ezafe û tewangê piçekî rêber wan bixim lê dîsa jî wan mijaran ji hevdu dernaxin. Yani peyamên ji te re hatin dibêjin ku ew wan mijaran ji hevdu dernaxin. Ji xwe di mesela alfabeyê de te got yani di nava dengnasiyê û alfabeyê de du warên ji hevdu cuda ne. Mirov nikare bibêje ilhes her dengê zimanekî pêwîst e ku were nivîsandin. Li ser rûyê dinyayê tu alfabe tune ye ku bikare dengê hemû zimanekî derxe. Û bi hemû zimanan jî alfabe li gorî lihevkirinekê hatiye standartkirin. Yanî ne ji bo wê ye ku dengê e û v û w û k û x ji hevdu bên cudakirin hatine çêkirin. Yanî sembolek ji wan re danîne. Paşê heger reformên alfabeyê çêbibin bi biryarên dezgehî û fermî ew hin herf dikarin bên guhartin. Lê belê normal alfabe li ser standarteke tê avakirin û piştî wê jî guherîna dengan mesela min bi zanebûnî tu dizanî her cara ku em dersê dest pê dikin heta ku hevalê me tên ez ji wan re stranekê datînim ser ji bo ku karibin MP3 xwe kontrol bikin. Mesela min bi zanebûnî dengê kurdekî Kayseriyê danî ser. Çima? Ji ber ku min xwest ew bibînin ka bê ezafe li di nava kurdên Anadoluyê de çawa tê bikaranîn. Ji bo çi? Mesela me bala xwe da di wê stranê de gava ku navên mê bi kar tîne, di ezafeya navên mê de ayê bi kar tîne. Lê gava ku tê ser navên nêr ne ê bi kar tîne û ne tiştekî din bi kar tîne. Dibêje ez çi bikim ji malî dinê, yani nabêje malê dinyayê, dibêje malî dinê em dibînin ku nötralizasyonek di nava ya nötrkirineke di nava navdêrên nêr de pêk hatiye. Êdî ê û navên wî ji holê rabûye hemû weke zaraveyê soranî bûye î. Tu dizanî ku berê gelek zimanan. Nêr û nêtî nas dikir lê belê bi kurmanciyê parast, farisiyê tevka wê da, îngilîzî bi xwe jî ji ji wan zimanan bû ku zayend nas dikir lê belê piştî sedsala duwazdehan dev zayendê berda û neutralîzasyonê nava wê çêbû. Em dibînin ku kurdên ku dûrî herêmên serdestiya kurmancî ne, bi taybetî kurdê Anadoluyê, di nava wan de zayenda nêr ji holê radibe. Mesela ew sana ku berî dersa te min danî ser ji ber wê hevalên me, beşdarên me yên dersan pir gengeşiyan di nava vê mijarê de diçin, ezafe û tewan di serê wan de ne zerar e. Yani tu dikarî vî piçekî ji rewşê ji wan re şîrove bikî, ez bawer im wê gelekî baş be. Baş e. Yani wekî çawa ew jî yek ji kategoriyên rêzimanî ye ku em bêjin wekî dibêjin kodên ziman nîşan didin dibêjin. Yanî zayend jî û dewam jî yek ji van kodan e. Niha û zayend jî bi alîkariya hem bi alîkariya tewangê û bi alîkariya îzafeyê tê nîşandan. Hem zayend hem jî mêjer em bêjin yan jî yanî hêjmar yekhêjmarî pirhêjmarî em bêjin. Bi babeta mêjerê ku babeta mamoste gelekî bibe ji xwe babeta mêjerê tenê min di rêzimana te de dît. Ku cara pêşîn di nava rêzimanên kurdî de êdî behsa mêjerê tê. Yanî kesên din yanî yê ku tenê tenê xema wan ya amadekirina rêzimanê tiştekî din bû lê mêjerê rast jî nehat. Bi vî awayî em bêjin ew dike yan niha mesela ku mesela zayendê tebî taybetî zimanê arkaîk û zimanê kevn de heye em bêjin. Dema em bala xwe bidin mesela zimanê kevn yê îranî de jî belkî mamosta me çend baştir dizane em bêjin yê îranî de heye û piştre ji holê re be. Farisî jî îhtimal mezin ew e em bêjin. Ji ber ku lîsansa min li ser farisî ye, hinek dizanin ew e. Yanî tesîra tirkî ye. Demeke dirêj em bêjin fars di bin desthilatiya tirkan de ne. Gelek em bêjin mesela Xeznewî, Semnanî, çi gelekê wan em bêjin Mehmûdê Xeznewî falan mesela ku Fîrdewsî ew pêşkêşî wî kiriye em bêjin. Şahname pêşkêşî wî kiriye ew e, tirk e. Heta mesela qala Baba Tahir dikin ku cara pêşîn bi Tuğrul Beg re em bêjin hevrû bûye û Tuğrul jê pirsiye gotiye ey han Baba Tahir dipirse dibêje ey Türk vê hûn ê çawa yani muameleyê gel bikin bêjin dibêje hûn çawa dixwazin dibêje em dixwazin ser edaletê ser ew ê binivîsin. Tu qala vê çîrokê dikin em bêjin yani ew wekî desthilatiyek Tirka em bêjin li Îranê hebûye. Îhtimala mezin jî ev guhertin em bêjin mesela zayendê tesîra wan çêbûye. Heta mesela ew ê jî ergatîfiyê jî yani akuzatîfbûna farisî jî hinekî di wê ewê de. Mesela em bêjin yani em dibêjin min xwar fars dibêjin men xordem yani wê jî kesê yekîn yekem dikişîne. Velhasil yani mesela me qala îngilîzî kir mesela zimanên nû hinekî din ji wan baran rizgar bûn. Yani wekî lê mesela tu baş zanî fransî em bêjin ya jî almanî mesela warê gelekî ew em bêjin. Heta hinek dibêjin gotinekê dibêjin yekî gotiye temenê mirov têre ji bo mirov zimanê îman îran almanî hîn bibe temenê mirov têre nake. Yani yani ji bo ji ber ku gelek qaydeyê rêzikê wê hene. Heman tişt ji bo erebî jî ev ew dibe mesela zayendî falan. Lê ew yani bi taybetî ji bo zarokên bakur bi taybetî jî ji bo kurmancî yani wekî kodek wê ye, wekî şîfreya wê ye. Ji bo wekê jî em li gor dîtina em pêwîst e pergala xwe ya ergatîfiyê jî û mesela zayendê jî biparêzin. Û mesela tewangê jî em biparêzin. Ji bo wekê jî yani ew ne kêmasiyekê ne ew e. Ha bi avekî suriştî ji holê re bi tiştekî din e yani bi avekî suriştî di nava gel de Tu nikarî bi darê zorê li ser gel ferz bikî. Lê îro di kurmancî de du sîstem hene, yek ji wan sîstema ergatîf ya tewangê ye ya din jî ya cot tewangê ye. Yani ya cot tewangê ku em bijîn her duye jî hem kirde hem jî bireser dikevin. Ya wekî min te dît. Ew jî bi vê rewşa xwe yanî Bi taybetî ji aliyê sentaksê ve problemê derdikeve. Yanî min te dît û em dijîn te min dît. Tenê cihê wan diguhere em dijîn yanî bi wî awayî ew dikin. Welhasil yanî li hemberî pergala ergatîf ku gelekî bi rêkûpêk e alternatîfek tune di kurmancî de. Ji bo vê jî ew vê parastinê dike. Ez dibêjim. Yanî mesela zayendê dixwaze ez beşdar hinekî ew vekim xwe vekim materyala xwe. Tamam. Tu dikarî par bêjî yanî ji ekrana te vekî dikarî par. Nêrin yan yan nêne yê ku jalê fîzyolojîk ve ne yani ew bejin ne candar bejin ne giyandar bejin zayenda wan jî heye. Îcar ew zayend ji bo ku tiştekî yani analojî hatiye kirin a rast. Yani em çima dibêjin mesela derî nêre, ez ji xanî nêre ne ku yani em ji ber ku em dibêjin bavê min em dibêjin deriyê malê ji bo ku em ji vê yani li ser vê îzafeyê em bêjin qertafa îzafeyê em bi wî avayî tê nasir em dibêjin derî nêre û em bêjin mal me ye mala me çima em dibêjin xwişka min e em dibêjin mala min em dibêjin xwişka min li ser vê binge yani ji bo van qertafên îzafeyê em nas dikin ku ew e ya jî ji bo bi qertafên kewangê em nas dikin ku yani deriyê malê yan jî em bêjin destiyê dêrî yani derî em ji vir dizanin ku yani em wekî ew e wekî zayenda wê heye em wisa binav dikin ji bo vê yekê ji vê re di lîteraturê de zayenda rêzimanî tê gotin ne zayenda rastgirtinê yani zayenda sêwirandî mesela bi nav dikin. Îcar wekî me got mesela ev bi alîkariya ew ê tên mesela mînak em stranekê dikarin bidin mînakê işte avka ji çiyê tê ez avê venaxwim ji gul û giyê tê bêhna yarê jê tê mesela li vê derê avka ji çi ye mesela ew aya ku ew a zayenda wê nîşan dide em bêjin. Îcar çiyê di êya wê jî kewangê wê nîşan dide. Yani çiya tedî wekî em dizanin ku di kurmanciya navdêrên nêr bi du avayan dikevin. Yek bi awayekî rêk û pêk qertafa î digirin di gelek herêman de em bêjin. Yani mesela avka çiyayî te re bêjin. Ya din jî dema ku tê de a yan jî e hebe ev a û e ya dawiyê pîteya dawî diguhere dibe ê. Hingî yani tê de mesela avka çiyê ya jî avka çiyayî. Li vê derê a ya îzafeyê ê jî ya kewangê û her yani guhertin çêbûn. Dîsa ez avê venaxwim ew êya vê derê ewa em bêjin kewangê. Jî nîşan dide ku av nê ye. Yani em dibêjin ava sar û em dibêjin ez avê venaxwim. Bi wî awayî. Em dibêjin ji nav gul û giyê tê mesela giya ji vê derê nîşan dide ku nêr e. Dîsa bi riya kewangê em bêjin. Bêhna yarê jê tê mesela bêhn nê ye û yar jî nê ye. Lê aya vê derê ya îzafeyê ye yani veqetandek e û ê jî ewa nîşaneya qertafa kewangê. Bi vî awayî em ew ê nas dikin. Bi vî awayî em dizanin ku zayend bi alîkariya ew ê bi alîkariya qertafên. Îzafeyê yê tewangê tê dîtin. Vê derê mînaka wê xwe ye. Mesela vê derê ew nimûne ji ew ê ya nivîsa Heygo Ergin ew kiriye mesela ew gender in structural and socio cultural dimension yani di Kurdî de dayem bi biwarên wî yê civakî û çandî mesela. Di vê derê mesela wiha hatiye gotin, Zimanê pêşîn ê belgekirî nîşan didin ku wan zimanan jî her wekî zimanên qedîm ên Hînd-Ewropî sê cure nîşaneyên zayendê zayenda rêzimanî hebûn. Lê belê ev taybetî di zaraveyên navendî û başûrên Kurdî de zayenda rêzimanî di cînavkan de jî nemaye. Di Kurdiya Bakur de di navdêr û cînavkan de wekî nêr û mê hatiye parastin mesela. Tam tiştek mesela dema bala xwe din di zaravê Bakur mesela mesela Zazakî di warê zayendê de ewtir em bêjin yanî dewlemendtir em wekare bêjin. Yanî hem di mesela di kurmancî de di ewa de rengdêra de zayend tune ye. Lê di zazakî de di rengdêra heye. Her wiha di lêkera de jî zayend tune ye di kurmancî de. Lê di zazakî de di ewê de jî di lêkera de jî zayend heye. Bo nimûne bi taybetî kesê duyemî yê pêjmar. Yanî tu mesela dema ku lêkerê dikişînî mesela li gorî ew ê yanî kesê nêr û mêr kî xeber dide li gorî wê ew diguhere. Û her wiha mesela cînavkê kesê sêyemîn wekî a û o jî hev dizane. Mesela di kurmancî de her du wekî ew yanî ew hat mesela. A ama û amo mesela huya wê mesela bêjin. Belê yanî mînakê wê mesela me got yê ew ê ya yê gireyê me qertafê wê çi ne mesela îşte mî gerbesî ya jî barbera barbe zayenda wê wiha tê mesela ez hestî dibînim ez mehînê dibînim ew mînakên mî cerazetî ji hewarê de bînim yanî di vê derê em hest Ez wî dibînim yan ez wê dibînim. Em heke wê cînab dibînin ew ê. Ev ya tewangê ya em bêjin nêrîtiyê ew jî ya mêrtiyê ya em bêjin. Ez hestî dibînim ez ew ê dibînim. Yê pirêjmar jî an em bêjin. Wekî xalekê min nikare bêje yanî di kurmancî de zayend tenê di yê yekhejmar de û bû pirêjmar ew zayend ji holê re. Ji bo yekê jî di navdêr û cînavkên em bêjin pirêjmar de mirov zayendê nabîne. Dîsa îzafe ye mesela ya îzafe ya nêr ê ye ya mê jî em bêjin a ye wekî mehîna qenc, mehîna soro, mehîna min mesela. Dîsa û ew ê em bêjin gireya yan jî qertafa nenasiyê heye di kurmancî de ku yanî em bêjin mesela di soranî de qertafê nasiyê nasiyariyê heye em bêjin yanî definite indefinite em bêjin ji bo yê mesela ez di kurmancî de mesela piyaw piyaweke dibêjin mesela piyaw piyaweke dibêjin lê di kurmancî de tenê Dema navdêr bi serê xwe be em dibêjin ew e. Çi dibêjin? Binavkirî ye. Yanî ez darê av didim. Dema ku min got ez darê av didim yanî yê ez û yê hemberî xwe em dizanin kîjan dar. Lê ji bo ku ez bikim nebinavkirî ez dibêjim ez darekê av didim. Bi wî awayî tê ew kirin û ew jî dîsa zayenda wan jî bi pêjma bi taybetî bi alîkariyê em bêjin qertafan, qertafên îzafê û qertafên ji veqetandekê îzafê û qertafên tewangê tê nîşandan. Yanî wekî hespekî boz mehîneka qenc ku ew Di hinek devoke de wekî hestek tê û wekî ê tê ewkirin û di hineka wekî eka ye jî eke, mehîneke. Yanî ev jî em bêjin girêk asîmîlasyonê pişaftinê ji ber ku ev e. Aya piştî xwe dişibîne xwe. Ji bo wê jî dibe mehîneke qenc. Lê di rastiya xwe de mehîneka qenc e û ev jî mehînekê qenc e. Lê bi lêvkirina wê gelekî em bêjin taybetî kurmancî êdî nemaye, ji bo wê wekî hestekî bor em bêjin bi awayekî maye. Îcar yanî hestê wî em bêjin hestê wê wî awayî jî wekî di cîna xwe de hatiye parastin. Tiştekî din ku zayend tê de hatiye parastin jî ew ê vocative e yanî banglêkirin mirov kare bêje. Di wir de jî îja qertafa nêrîtiyê wekî o ye ya nêrtî jî ê ye. Yanî wekî lo, lê, lawo, keçê, kuro em bêjin, hevalo, hevalê ew jî ew in bêjin. Yê ew ên, yê em bêjin banglêkirinê yan jî vocative case dibêjin bêjin, yê wê em bêjin. Pirêjmarê wê jî inû ye, inû ye dibêjin. Di wê de zayend tune ye. Hevalno, birano, gundîno, malîno dibêjin. Di wê de zayend tune ye. Lê di ya ew ê de îşte hevalo, hevalê, xwişkê, birano, birayo bi wî awayî em bêjin zayend hatiye kirin. Îcar mesela mînakê mirov Em ji ewekê bidin, em ji stranekê ku yê hem yê te ew ê li ser e, hem yê ew ê vokêkî pêkenê, yê bangêkirinê nîşan dide. Mesela lê nûrê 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 lê lê nûrê biçûkê bê qisûrê lê lê nûrê. Mesela ew biçûkê jî bê qisûrê jî ewna giş yê bangêkirinê. Pisporsorê Gulîhorê Gulîhûrê lê lê nûrê. Qîza şêxê Bizdûrê lê lê nûrê. Yani hemiya de mesela ew banglêkirin heye. Di vir de ya qîza şêxê di van de ew heye îzafe heye. Qîza di vir de jî Bizdûrê jî dewam dike. Mesela dîsa ya ew ê lo şivano lo şivano dil bi kul û bi kovano serê dostê bi qurban. Eva jî di yê ew in, jî yê tişt yê banglêkirinê. Belê me got yekî kategoriyek din jî ya mêjerê ye, pirêjmarî yê kêjmarî wekî mêjer jî yanî dîsa bi alîkarî bi çend awayek tê nîşandan. Yek bi alîkarî îzafeyê, du bi alîkarî tewangê, sisê jî heger em bêjin navdêr xwerû be hingî bi alîkariyê lêkerê, kêşana lêkerê tê nîşandan. Yani mesela yani bijîn hevalekî baş hevalê me baş em bêjin. Keçekê keça min keçê min yan jî em bêjin kurê min lawê min wî awayî tê nîşandanê yan jî ew em bêjin. Mesela ew mehîn e ew mehîn bû wî awayî. Min mehîn dît min mehîn dîtin. Û li vê derê bi rêya tewangê ez mehînê dibînim, ez mehînan dibînim. Anê ez mehînekê dibînim, ez mehîninan dibînim. Ez ê ji te re mehîneka qenc mesela bi rêya îzafeyê peyda bikim, ez ê ji te re mehîninen qenc peyda bikim. Ew kurê kê ye, ew kurê min kê ne. Mehînê xwar, mehînan xwar. Tu vî hespî dibînî, tu van hespan dibînî. Di vir de pirêjmarê yekêjmariyê diyar bi çend awayî wekî me got di vir de bi alîkariya lêkerê mesela me min mehîn dîtin, min mehîn dît, min mehîn dîtin. Di vir de alîkariya tewangê ez mehînan dibînim, ez mehînê dibînim, ez mehînekê dibînim, ez mehînan dibînim. Di vir de bi alîkariya îzafeyê ez te re mehîneke qenc û ji te re mehînên qenc peyda dikin mesela. Di vir re dîsa alîkarî ew kurê kê ye, ew kurên kê ne ser îzafeyê. Di vir de bi alîkariya em bêjin tewangê mehînê xwar, mehînan xwar. Bi vî awayî. Mînakê dîsa em stranekê bidin, strana Xezala min. Xezala min, delala min, hey hêrî hêrî hêrî, xezala min, delala min, Xezala li ber li beriya jêrî. Xezala min delala min koçera ser bihêlî. Xezala min delala min koçeran tez da berî. Xezala min delala min xezalên beriyê çar in. Xezala min delala min her çar jî bi kum û şar in. Xezala min delala min her çar jî bi dost û yar in. Vî awayî em dibînin mînaka wê em dikarin ew bikin. Îcar. Mesela nasyarî û nenasyarî yan ji binavkirî nebinavkirî em bi avê nûçeya têjin. Me qala wê kir hinekî. Dîsa jî wekî me em dubare bikin. Di kurmancî de dema peyv bi serê xwe ve binavkirî ye. Dema ji bo ku bibe ne binavkirî heke yekêjimar de felsefa ek digire heke ku pirêjimar de felsefa enê digire. Îca ji bo dema ku îzafeyê digire jî wekî dibe em bêjin felsefeyên îzafeyê digire. Hevalekê ya hevalekî baş em bêjin hevaleke baş. Bisekine. Em elimî van rewşa mamoste ê me jî dihat serê me gelekî dihat serê me. Normal e zarok hebin normal e. Em nava malê Êca wekî min gotiye yanî ew qetafên ji bo yekêjimar ek ji bo yê pirêjimar jî ên e em bêjin. Yani ez naxwazim zêde ew bikim ji ber heval hin ji van mijara agahdar in wekî dubare bikim. Tenê ji mînaka bidim mesela işte mirovek hat ez mirovekî dibînim kitêbek li ser masê kitêbek heye mesela ez kitêbekê dibînim. Yani bi vî awayî em bêjin ya ku ew be min tu qertaf negirtibe binavkirî ye mesela dema ku ez mirov dibînim ez mirovî dibînim hingî em qala yek mirovî dikin ku em her du jî dizanin. Lê dema te got ez mirovekî dibînim hingî dibe yekî ji mirovan yek ye ne binavkirî ye. Ez kitêbekê dibînim. Dema pirêjimar ve jî işte kur kur in, derî derî in, îskeh îskeh in mesela. Ev mînakên tek in em bêjin. Got mesela mînaka stran em bêjin got gede lawiko te xewnek dîtiye tu xewnê re xewnek. Darek hêşîn bûye di hewşa mala bavê min de. Ji ew pirtûka Heciyê Cindiyê em bêjin. Çi toxana dinya malê ye, çavê xwe geranda eşîrê li odê ye, bala xwedayê kareke xezalan, horiyeke cinnetê, werdekeke golê, kevûtkeka ser bircê, li ser devê konekî diçe û tê ye. Nezera çavê wî kete kêrsin û dîdara wê ye. Mesela di da ew ku hatine reşkirin borçkirin bêjin, ew ê nîşan bidin. Nebinavkirina wê. Belê, dîsa mijarê kategoriyê têkildarî navdêrê ew jî rewşê navdêrê ye. Wekî axaftina me heta niha jî hatibû famkirin bi kurdî du rewşê bingehîn hene ku bi alîkariya em bêjin felsefa tê nîşan morfolojî, awayek morfolojî tê nîşandayîn. Ew jî çi ye? Rewşa xwerû direct case û rewşa tewandî oblique case. Û ya sêyemî jî bigorin rewşa banglêkirinê wekî vocative case. Ew her sê rewşe dikin. Wekî din ew rewşê din yê ku zimanê din de hene wekî em bêjin yê instrumental û yê em bêjin genetik û yê locative û evana gihîşt mesela di zimanê kurmancî de bi alîkariya daçekan tê nîşandayîn. Mesela di tirkî de evana gihîşt mesela bi qertafan tê nîşandayîn. Bi qertafan tê nîşandayîn. Zora min dibe. Lê ew ê de yanî ev her yani di kurmancî de dema em qala rewşê bikin dikarin qala du rewşa bikin. Yek wekî me gotî ya rewşa xwerû ye ya dijî ya tewandî ye. Ya dijî ya ew ye dijî yek sisê ne di banglêkirinê vocative case. Rewşa xwerû xwe yani ew e ku tu qertefa nagire. Zero qertef jî. Rewşa tewandî me qala wan kir em bêjin ku qertafên tewandê digirin. Lê li gorî hem li gorî nêrûmêtî hem jî li gorî em bêjin nêcerê. Mesela wekî hesp hatin ku li vê derê ew em bêjin rewşa xwerû ye. Me hîn hat, me hîn hatin. Û ya ew ê dîsa belkî dubare dibe lê dîsa jî ji bo mijar cuda ye. Ez hespê dibînim, ez hespan dibînim, ez mehînê dibînim, mehînê dibînim, ez mehînan dibînim. Wekî ez ev goştê çêlekê ye, ava golê şîrîn e. Di çiyayên Kurdistanê de her teqrîb hebe cinawir hene. Gola Wanê golekî spehî ye. Mesela wekî yekêjmar em bêjin nê baranek barî ji ewrên biharê baranê şil kir lê desmala yarê geşt û seyran e li dinya vê darê. Ya nêr dilê min hêlîna teyrê narî ê teyrê malxirab hêlîna xwe çêkiriye vî zinarî, vî zinarî. Lê qirêjmar ramûsane gewran û rindan, şîlan û bedewan mînanê hingir bûnê tev helandî meriv ji xortê xelkê re dayne ser pirtî nanê bi genimê. Ya me got ya bangnîşanî yan jî banglêkirinê wekî o, ê û ino me mînake wê dabû ji xwe pêwîst neke em dubare bikin. Yani mesela ya wê dîsa me qala Nûrê me daye ji xwe ya dina strana Mihemed Şêxo Aman dilo aman dilo ji derdê yare tu bi kulo janê eşqê avê dilo dilo kezeb tev bûn kulo yar bû gul ez bûm bilbilo. Wekî îşte stran ew ê jî malino gundino bejna kawa min a kin e morî micanê spî da zend zazin e parî vî çaxî par vî çaxî kewa gozel ya yeka torin nazikê wê qîzîn bû îsal kê ra lê binêrin ketiye destê kurdî şindokê mêrê xwe bûye pîrejin. Erê rewşên din nizam çiqas pêwîst e em li ser bisekinin bikin girtin. Heval çi dibêjin di wî warî de? Belkû wekî min gotî ew rewş zêdetir bi ew ê çêdibin yani bi daçekan çêdibin. Babek morfolojîk çênabin em bêjin. Em di vê de mesela rewşa bireseriyê yani kauzatîf dibêjin. Ew di vê de mesela li gorî dema diguher em bêjin. Yani me got mînake ergatîfê ji xwe ew bingehîn ew e ku ji dema niha û em bêjin dema bê de bireser dikeve wekî ez avê vedixwim û dema borî de jî ew dikeve em bêjin. Girde dikeve, biker dikeve wekî zinêr av vexwar mesela. Zinêr av vexwar, zinêr avê vedixwe. Lê yani ji bo yekê tim ew tim netewandiye bireser yani rewşê kuta tim ku bireser tewandî be ya jî ew. Mesela ez bala xwe dim di hin pirtûka de ew ê tewandî mesela hin caran wekî ewa bireserî yani bi taybetî ev nav cînavkên tewandî yani min te wî wê wekî cînavkên bireserî tê binavkirin ew şaş e ji ber ku dikare bibe kirde jî yani min tu dîtî di wê derê kirde ye. Ji ber rewşa ergatîfî pergala ergatîfî em nikarin ji bo tirkî em dikarin bêjin yani ben seni görüyorum. Di wir de tim ew e yani ben elmayı yiyorum. Yani ji bo yekê ev e ben elmayı yedim. Yani bi wî avayî di tirkî de ew heye em bêjin. Lê di kurmancî de em nikarin vê yekê bêjin. Di kurmancî de dema ku em bêjin têkiliya ew ê de yani di îzafeyê de yani ya ku birêz em bêjin ew dike çi dibêjin raveker û raveber em dibêjin yani wekî destê min em bêjin guliyê darê yani yê ku ravek em bêjin ew be yê ku raveker be tim tewandiye karim wê bêjin îzafeyê yani destê min mala me mala apê min em bêjin xaniyê mezin xaniyê piçûk e di wir de bi taybetî eger navdêr be ya jî cînak be yani destê wî em bêjin destê apê em bêjin destê apî di wir de ew tewandiye wekî din bireser yani dikare xwe be jî dikare tewandî be jî li gorî demê. Di demê borî de em dizanin ku bireser xwe rûye û lêker jî li gorî bireserê. Belê rewşa cihî me got yanî ew bi alîkariya daçeka çêdibe, ew jî bi alîkariya du daçekan dibin. Yek ji wan wekî daçekên li pêş, daçeka ew ê ji li ye, ya di jî ya di de ye. Yani ew jî bi ferqa wekî in û eta îngilîzî ye. At home, in the house wekî. Yani ew yê cîh nîşan e. Ser pozîsyonê yani li ser, li ber, li nav, li pêş, li paş, li dor, li bin, li rex, li nig, li bar. Wana giş ew in. Ya jî di de mesela di bin de, di nav de, kêlekê de ew ê nîşan e. Ya rewşa derketinê yani ew rewşa cihî located em bêjin bi alîkariya van daçeka çêdibe. Rewşa derketinê ablative ew jî ji ye. Yani jê veqetîn em bêjin. Tirkî dibêjin ayrılma durumu. Di vê dibêjin bulunma durumu ji bo ya rewşa cihî. Berê ew digotin yani berê digotin işte de halî, den halî bi wî awayî ew dikirin yani bi gorî xerta xwe bi nav dikirin. Niha taybetî di zimannasiyê dibêjin bulunma durumu, ayrılma durumu. Îcar mesela işte ji bi îngilîzî mesela bi fromê çêdibe em bêjin. Wekî lê di kurdê jî bi jî ye. Ji dibistanê hat, ji malê derket, ji min veqetiya ji jê cuda bûn derketin, ji cuda bûn. Ya em razî di kurmancî de bi biyê çêdibe em bêjin. Yani bi çi çû bi pênûsê nivîsan bi balafirê çû Mêrdînê em bêjin. Rewşa berpêbûnê em bêjin datif wekî ji bo wê qertafek tune ye yani ku yani Tirkî dibêjin yönelme durumu. Mesela di Farsî de wekî be tê bikaranîn dibêjin. Beyeke di ewê de di Soranî de wekî boye di Kurmancî de tune ye lê bes em dizanin ku mesela valahiyê kê di de ji ber ku navdêr ve piştî wê hatiye tewandin. Yani ez diçim Amedê çima ez diçim Amedê yani Amed çima li wê derê tevî ye. Diyar e ku li wê derê daçekek hebû em dibêjin û ew daçek rolê rabûye. Ya jî em bêjin em di ewê de dibînin ber bi cihekê çûn. Yani wir de em wê dibînin ku heyelê di ewê de balek asayî em nabînin yani ewê tên bêjin. Yani be mesela Farsî dibêjin be xane reftin yani çûn malê çûn malê. Li vê mesela em dibêjin em diçûn malê yani malê ditewîn li yani rastiya xwe de ji bo ku mal bitewe sedem tune ye. Yani mal keng ditewe mijar nav de taybetî ya divê yani forma peywira ku girtî be ji bo ew ê müsait encam be ji bo tewandî ez ji bo berî wê daçekê ew xuya dibe ku wê de çiqas zîro daçek hebe jî bêjin tune ne xuya be jî bawekî heye. Di vir mesela ew heye ew belkî bala wê jî kişandibe ew e heye gelo ew e mayîn bermayiya çi ye hat em nabêjin gelek çima em nabêjin hat malê dibêjin hate ew e diyariya çi ye gelo belkî belkî ew bermayiya daçeka ye diyê berpêbûnê ya takîkê rahişte pisîkê. Rewşa xwedantiyê yani di wir de jî mesela belkî bavê min, birayê te, xwişka bi alîkariya îzafeyê çêdibe û yê ku em bêjin raveker jî tê tewandin di wî awayî. Yani mînakê wê hene belkî. Belê yani bi kurtasî mijarê ku ez ê bêjim ev in ser pirsan bikare hinekî din xeber bidin bêjim. Berê mamoste dest xweş, saadeta xweş. Xweş. Hefteya bihurî jî me piçekî behsa ezafê û yani ew babetên wek alavên rêzimanê yên bingehîn û behsa wan kirin. Ji xwe min gotî min got mamoste Samî Tan jî dê dûre were behsa van mijaran bikin. Tabii min rewş bi vî awayî weke rewşên navdêrê yeko yeko ji hevdû cuda nekirin. Tenê min. Qaîdeyên ezafeyê û qaîdeyên tewangê di kîja rewşe de ezafe çawa tê bikaranîn, kîjan rewşe de nav divê bê tewandin û behsa wan kiribû. Ew babeta dersa me 72 de Mihemed Kireş êdî mamosteyekî Kurdî ye li Almanyayê. Mihemed pirsîbû yanî got ew cihê ku di dawiya lêkerên berpêbûyînê de tê tewandin, wî jî gotibû gelo vaya pirtûkek heye û dibêje ku di wir de daçekek heye ji ber ku zimanê îranî weke farisî de û zaraveyê soranî de jî em dibînin ku daçekek heye ku wek kurdî de jî heye em gotibû mimkun e erê mimkun e na lê destê me de devok nîne. Mirov nikare. Rast e yani ji bo wê divê destê me de devokek hebe ku di wê devokê de bi wê formê tê bikaranîn. Yani tenê nabe tune ku em bêjin di kurmancî de tiştekî wiha heye. Wek mesela tu tê bîra te gelek kesa digot ji bo çi di devokê Amedê de navê nê dibin nêr. Yani rojekê min civînekê wê min got kê ji we re got ku navê nê bûne nêr devokê Amedê. Belkî ew nav her nêr bû. Mirov nizane. Ji ber ku ji bo ku mirov bikare behsa van guherînan bike divê mirov bi tekstan bikare taqîb bike. Rast. Lê kurmanciyê de mixabin dîroka kurmanciyê de arşîvkirineke dû rengî tune ye. Yanî kasetên dengbêjan hene yê herî zelal in ber destê me, ew jî heta salê 1930 û 40 diçin. Ji yê çûn de tiştek destê me de tune ye. Berhemên nivîskî ji rojnameya Kurdistanê wê de naçin. Hin belgeyên ku li St. Petersburgê hene nîvê sedsala 19 de hatine berhevkirin, ji yê pê ve em nikarin dûr biçin. Û ji xwe zimanê ku îro tê bikaranîn û zimanê ku sedsala 19 de dihat bikaranîn bi kurmancî kêm zêde weke hev. Tenê standarteke nivîsandinê baş bûye. Aha di vê rewşê de mamoste handîkapek me heye. Em yanî zanebûna xwe ya teorîk em ê gelo çawa bikarin di vî warî de li kurdî bar bikin. Mesela pirsa min heye bila ev be. Em dizanin ku ji bo ku mirov bikare guherînên zimanekî taqîb bike tekst û metin lazim e. Yanî korpusek jî lazim e, delîla wê lazim e. Ez nikarim ji xwe ber bêjim wele li vira daçekek hebû wenda bûye. Hingê gelo em ê çawa bikarin vê rewşê şirove bikin? Yanî perspektîva me pê heye ku Mamoste tu dikare bi şêr screena xwe rawestînî ji bo ku em Tamam. karibin bibînin. Ez do bibore. Ew li jorê xetek sor heye dibêje rawestîne. Li dengê min ha. Mamoste li jorê ew gava ku li jora ekrana te xetek heye dibêje stop share. Yani normal divê Ha, ha, tamam. Peki. Ez dikarim tam ekran vekim? Tamam. Ya jî ez wiha bikim stop bikim. Ez wiha bikar bînim. Ew piçûk bûye ez nikarim ew bikim. Devam et çêbikin. Ha, stop share tamam. Peki. Tamam. Vay güzel. Tamam. Tamam me qala çi dikir? Me got eger destê me de ew yanî şopa wê mirov nikare be taqîb bike. Dê zimanekî de devok ya jî guhertinên bikaranînan formên nû çawa hatine guhertin gelo mirov çawa dikare hingê vê rewşê şirove bike. Em bibêjin berê daçekek hebû îhtimalek mezin wenda bûye yanî ji xwe ber em teoriyekê ava bikin ji ber ku ew teorî zimanê din de heye an em bibêjin di kurdî de cihên berpêbûyînê tên tewandin destê me de tu delîlên nû tune em çawa bikin yani rêyek din heye gelo. Ya niha tabii em tiştê em dibêjin yani divê wekî tiştê belgekirî û em bêjin bi delîl neyê qebûlkirin yani wekî hipotez e. Yani ew hest mirov re çêdibe em bêjin ku wisa ye lê îro em dikarin bêjin ku tu daçek tune ye, tu belge tune ye tenê yani wê derê nav ew navdêr tê tewandinê em bêjin. Dema berpêbûnê navdêra pêş bûye em bêjin. Ji bo yekê jî em nikarin bêjin ev tiştekî belgekirî ye û dîtina min 100% rast e ji bo ku min rast e li ber destê min belge hebe. Dikarim bêjin filan devokî de bi vî rengî tê bikaranîn. Hingî kes nikare bêje bêjin filan devokî de heye tê bikaranîn. Bêçare tu nîqaş ser çênebû. Niha tenê wekî hîpotezekê ye. Texmînek, piştgiriyek divê wisa were qebûlkirin. Yani di rewşa heyî de jî em nikarin teoriya li ser pêşbîniya ava bikin. Ew ne rast e. Em ê rewşa reel, rewşa heyî li ber dest wekî rastî qebûl bikin. Rast e. Mamoste ez ê niha dorê bidim mamoste Zana, Zana Feqî ka bila ew jî tev munaqeşeyê bike. Belê, kerem. Kerem kin mamoste. Gelek spas, dengê min tê newsa? Belê, belê tê. Berî her tiştî ez cejna zimanê kurdî jî pîroz dikim me hemiya. Pirsa min ev e yanî Samî ji ber ku hefteyê çûyî jî eynî ev mesela hate rojevê, ev mesela berpêbûnê. Yanî em behsa hinekî îzaf ewkî hîpotezekê dikin. Yanî eger soranî dev hebe û li dawiyê ku tu dibêjî ez diçim malê, lê divê em ji bîr nekin, di vê rewşê de tenê di lêkerên negerguhêz de ev çêdibe. Yanî ez diçim malê, ez diçim dibistanê. Eger ku negerguhêz be xwe em bibêjin kirde û pêveber û bireser çênedibe. Na mamoste gelekî dûr e keke zana. Di lêkerên gerguhêz de jî mesela ez qelemê didim te ew ji yê berpêbûnê ew jî tê tewandin. Em xwe bîra dikin. Xebî ew di wê lêkerê de li wê ew tê de got. Ev yek, dido eger ku em bibêjin Ecêb ew şûna wê digire gava ku em dibêjin ez diçim malê, ez diçime dibistanê, dema ku tu dibistanê û malê ji hildî di şûna wî ez diçime wir dibêjî. Ya jî heta hin devok de dibêjin ez diçime wirê. Ew wir çi ye? Ev wir cînav çi ye? Em ê jê re çi gotin? Ew halê tewandî ye ne tewandî ye? Min jê re got yanî divê ev pirsê sermêker ji wê re çi bêjî. Yanî gava ku tu dibêjî ez nên dixwim ya jî nan dixwim ya jî nanî dixwim tu nan hildikî li şûna wê gava cînavka nîşan îşaret yanî îşaretkirî nîşandanên didî tu dibêjî ez wî dixwim eger tu mêr be tu mêr be tu dê wê Îcar tu gava ku tu yê diçime malê, malê hildî li şûna wê tu dibê ez diçime wir. Ew wir çi ye? Erê tewandiye. Lê dîsa lawê Samî aramê wî dîsa bûye bela serê wî. Dîsa Samî tu gihîştî pirsa min te godarî kir nekir? Mikrofona girtiye dîsa. Mamoste ser mikrofona xwe veke. Aramî îro ji dersa te sabote kir ha. He. Mamosta Michael Godet dike heta Samî ew bibe gava tevî diranê zaroka tê di Kurdî de adeteke danûka çêkin serê wan de dikin lê tişt da jî datînin ber wan tiştê ku mesleka sembolîze dikin. Erê erê. Eger zarok rahêje çi sibê roj dibe xwedî wî meslekî. Erê. Îcar tam tê li ser çoka bavê xwe rûdinî hêvîdar im ku karê bavê xwe berdewam bike. İnşallah. Erê, te tişta te çi dizane min? Min got tedî ku ew mesela rewşa berpêbûnê tedî ku em dibêjin soranî de em dibînin diçin bo mal. Dibêjin. Îca ka di kurmancî de heye tune tedî em qiyasekî jî dikin bi riya analojiyê ecê dixwe û her wiha em behsa hîpotezekî dikin. Ji ber ku wek min got jî îşaret pê kir ji ber ku devokeke me de em rast lê nayên em behsa îhtimala dikin. Lê me ev meraq kir. Gava ku dibêje ez diçim malê, te mal ji wir hilda, li şûna wê te wir bi cî kir, tu dibêje ez çûm wir. Ya ji te hin dema ku ez çûme wirê, ez çûme wira tê gotin. Ew wir çi ye, xweriw ye, tewandiye, fonksiyona wê çi ye? Tê çi bibêje? Yanî formekê ya forma deformebûyî ya wêrê ya ji wê derê ye. Erê. Yani ji bo tî jî bûye êdî ew leksîkalîze bûye yani bûye peyvek. Gotî naşibe yani ne tiştek tewandî ne tiştek xwarê yani naguherin. Ya ji ber ku te gava ku dibêje ev der ev ê dibînî xwarû. Tedî hin devokên me de dibêje mesela were êre, were lêre û êre û lêre û hêre wekî here îngilîzî eynî yanê vir. Lê em dibînin ew vira nêzîkay vir dibe û tu dûr ve tu dibêjî wir. Lê gava forma ev be tu dibêjî ji ev derê hatiye di rewşa netewandî de tu vê cînavka evê ya îşaretkî dibînî. Îcar yanî ji xwe mesela ku daçekê bide tu cara nabe ev der yanî. Ev derê ev der baş e lê tu karî bêjî tu nikarî bêjî ji ev der hat tu bêjî ji vê derê hat. Mamoste ew nimûneya ku Krîstiyana dide yanî vira û wira ne formeke kontraktkirî ya vê derê û wê derê ve gelo? Belê belê eynî wisa ye. Ew yanî formeke kulturî ye wekî Mêrdîn û Nûzahacî. Yani mesela wekî mesela vêga yani vê gavê bûye vêga. Ez ne şaş bim Darê darê Fatê. Forma vir û wir tune ez ne şaş bim vê devokê. Berdînan dibe êre êre. Erê ez ne şaş bim Berdînan de vir û wir tune. Asî ku me ji Newzad Hirorî û Bayûs Ömer û yê din ew kir te hekar xwend ew xebatê me kurmanciyê de ez ne şaş bim ku ez ne xelet bim yani ya. Ku ew for tune weke ku Na ceman tune ye mamoste ez zanim ceman tune ye. Vêrê ye yani ceman vêrê ye bi forma ku soranî hatiye çêkirinê êrê. Vêrê û êrê. Lê Kurmancî de jî ere jî heye, êre jî heye, lêre jî heye kurmancî de. Yani mesela her hêla Bilîsê, Tetwanê van dira êre û lêre ye. Erê êre ye ma hêla Geverê û li Colemêrgê dibin lêre. Lêre erê. Îja mamoste Samî berî ku ez dorê bidim beşdarên din ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Mamoste Michael Chait îro du roj ez bûya bi ser mesterakê munaqeşe dikim. Di pirtûka xwe de nimûnakê dide. Gotiye li ser wê fikiriye û pirsek maqûl jî kiriye jî. Dibêje pîska di zana jî tirk zana jî nimûna wê da di navê re. Dibêje ez nan dixwim, ez nên dixwim, ez nanî dixwim. Em zanin ku ez nên dixwim û ez nanî dixwim formên tewandî ne yê tewanga hundirîn e û derveyî ne em wê nas dikin. Lê dibêje deverên ku formên tewangê yên navdêrî yên navxweyî û derveyî jî hene dîsa jî dibêjin ez nan dixwim. Dibêje gelo mirov nikare bibêje ew forma ez nanî dixwim ya jî ez nên dixwim wek mesela I eat bread yanî ez wek bi tirkî ekmek yiyorum. Lê gava ku bibêje ez nan dixwim gelo nayê maneya I am eating di hundir parantez de something yani mirov yanî ez tiştekî dixwim. Mane ne tenê ew e ku ez ille nan dixwim ya jî parçeyek nan dixwim. Lê gava siravînê jî dixwim yek telefon bike ez bêjim wele ez nan dixwim. Gelo mirov karê wiha bibêje yan na? Yani Ama xirçet ew pirs dikir. Tabii careke ew çerçeve semantîkê ya lê semantîka peyvê yani ew semantîk jî tedî li gorî herêma an li gorî devokan hinekî diguhere. Wekî dikarim lê yani ez xwe wateyekê nakim dema ku ez bêjim ez nên dixwim yani zêdetir muşexes dibe ber diyarkirî dibe. Û li forma ez nan dixwim yani ba me tune ye cuya ez nên dixwim yani. Ew form Tu de pirsek heye. Tu ya devok cemle Mêrdînê her du form jî hene û eynî maneyê tê bikar. Yani gava ku yani ew forma ku ez nan dixwim zêde herêmên ku navdêrê mêr nakevin. Van herêman heye. Eynî. Mamoste zana tiştekî din tê bilêjî heye ya na? Na, spas. Gelek spas. Gelek spas. Hingê heval Hecî kerem bike. Heval û hewa mamosteyên hêja bi rastî min jî dixwaze ez pirsa xwe bikim ew lê pirsan belkî hewa bersiva wî jî da ku ew rewşa berpêbûnê bû. Li cem Behdînan em wekî li cem kurmancan nayê dayîn ku tam bêjin kurmanc em tam behsa soranan jî dikine û bo bi kar tînine. Her wiha li Behdînan jî car caran bi kar tînin ji ber ku ez du sal in li var wî jiyame û car dibîn ez çûm bo malê yanî ez çûm bo Ferhadî. Em wekî din çûm cem Ferhadî ez çûm bo Havalî ez çûm cem Havalî wekî ku em li cem Rojava bi kar tînin. Yanî ew bo heye ji bo wê yekê yanî dibe ku ew berpêbûn hebe lê ew ez jî di vê bawerî de me ku. Derfetekî windabû yan jî veşartî tiştekî wisa heye. Ez nizanim wekî ez di wê bawerî de me ku tiştekî wisa heye. Pirsa duê ji bo mamoste Samîtan ew jî ew e ku min dixwest ez tenê bizanim wê hîkera yekê kengî derkeve ku xilas bûne çapê. Hîkera yekê me qedandiye bi destê enstîtuyê vê çap dike. Ew ê ji bo şê de ew ê çi bêjin derketina derve qedexe re bi Ser pirsa wî mamoste ji xwe me dubare kiriye me gotibû em nikarin bêtirî tişta bibêjin. Yani. Yani me ew minaqeşe. Îja niha jî mamoste Beşîr Mele ji xwe mamoste Beşîr dizane ew ê kamera xwe veke lê hevalên ku pirsa dikin ez wan rica dikim kamera xwe vekin ji ber ku heger em minaqeşe û sohbet û pirs û bersivê dikin yan mirov hevdû bibîne ji telefon ekrana reş baştir e. Mamoste Beşîr kerem bike tu serî mikrofon. Berê dengê te hat, kerem bike. Silav û rêz bo mamoste Samî. Min dixwest ez di derbarê alfabaya birêz Celadet hinekî wek pêşniyarekê di qonaxekê de mamoste Îsmet Şerîf Vanlî hinek pêşniyarê wî hebûn. Me re dema ku li alfabaya Celadet dinere bi şêweyekî şêweyan dişibe alfabaya Tirkan. Gelo di wê serdemê de Celadet Bedirxan jî ji xwe serwextî ew zimana bû Îngilîzî, Fransî. Çima teqlîda Îngilîziya nekir ku me em ji wan sê tîpên di komik xelas bidanaya weke U û Ş û K. Wê demê jî wê Worda me jî bêtir modern ba ber bi Îngilîzî biça. Ev yek ji hêlekê bû. Ji hêla didwa em ji bo tîpên hin dibêjin hilmî hinek dibêjin cêwî P K Ç T R. Gelo heger ku werin dubarekirin wê çi têbîliyan di hêla rêzmanî û rênivîsê de bi xwe dibîne heger bên dubarekirin mesela R'yê em du cara binivîsînin P her wiha bi vî şêwayî. Wê çi pirsgirêk hebe ji bo ku em karibin vê arîşeya ev guftûgo gelek li ser van her çar pênc tîpa tên kirin. Pirsa min ji bo mamoste ev ê saet xweş. Belê, niha mesela ku Celadet bin ew Tirkî de me ye tabii ne wisa ye yani em bêjin pêşî bi xwe dibê yani bi xwe dibêje piştî ku em bêjin yani alfabeya Tirka hate kirin ji bo ku Kurdên Bakur karin rehettir ew bikin hinek deng hinek tîp wisa wekî şe û çeyê. Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war qad. Ser ziman qedexeyekê yani karibin bêjin bi hêsanî ser alfabeya Tirkî re alfabeya Kurdî hîn bikin. Ew yek. Lê dîsa jî mesela gelek tişta da em bêjin mesela di îyê de wekî Tirkî nekiriye. Zanîn em bêjin î bi kumik daniye ya dijî em bêjin bi nuxtik daniye, bi xal daniye serê de. Û min zanîn çend hêjme dest pê mesela qew ke ew kiribû em bêjin. Bi şûna hev dikar danî. Çend hêjme re hevalê de ew yek heye. Li pişt re ber ji wê jî berda mesela ke û xwe ji hev cuda kirine. Wekî tu wekî te. Bila yani ji bo wê mesela ew ê yani mesela çeyê ku bi diftongê tê gotin ji kurt bêjin kuta were gotin. Yani bi min pir muşkilek dernekir dernaxe pirsgirêkê çareser nake yani ila xwe nêzîkî alfabeya İngilîzî xwe nebe bikişin. Mesela ku rêya stûr yani bi du gaya nivîsandin muşkile çareser nake. Yani di kurmancî de yani hemî peyvên ku bi rêyê dest pê dikin bi rêya stûr dest pê dikin. Yani em dibêjin roj, em dibêjin rast. Yani dest pê kir. Di dawiyê de yani di navê de pir kêm e ji xwe rêjeya wî. Ew jî çend çend ew e, çend em bêjin peyva de. Eger em bêjin ji bo muşkileyê çareser bike wekî kirin û kirînê yani bi min jî pir ne muşkileyek mirov bi du rêya binivîsîn ji bo ku wê muşkileyê çareser bike. Lê wekî din eger em hemiye bi du rêya binivîsîn yani hingî divê em destpêka peyvê de hemiye bi du rêya. Wê derê tenê dema cihê ku foneme û bi aliyê wateyê ve muşkile derdixe yani mirov dikare tercihê wisa bike encam bide. Ew ne mesele. Lê wekî din nabe. Wekî din nikarin ew bikin. Dîsa min di wê de yani bi min ana muşkileya me tune di warê alfabeyê. Ana te divê muşkileyek dernexe. Yani destpêkê de ji got yani tenê pêdiviya me pê heye ku em alfabeyek xwe ya transliterasyonê transkrîpsiyonê ew bikin. Pêk bînin wekî gavekî hevkirî ji bo wê jî ji alfabeya fonetîk ya navneteweyî îstîfade wergirin. Tenê ji bo xebatê ilmî wekî din ana bi min pirsgirêkek yani ew muşkileyek zêde ya wê tune ye ya alfabeyê tune. Spas mamoste. Ji bo ku hevalê me di serê wan de pirsên xelet neyên çêkirin, mamoste Beşîr ew pirs kir ji ber ku zane ku minaqeşeyek li ser heye. Ew pirs kir, pirsa gelo Celadet Bedirxan daye ser riya Atatürk ya na ji ber ku ew minaqeşeyek kem bû. Ew Ferhad Şakîrê wan ew Erê erê ew minaqeşeyek kem e û bi meqsed tê kirin. Yani ew ji bo ku dev ji alfabeya erebî bernedin. Tabii tabii. Yani hefta bihurî ji min behs kir, berî wê jî dersê din de ji min behs kirî. Bera di serê hevala bi zelal bû. Celadet Bedirxan gava ku alfabeya latînî ji bo zimanê kurdî adapte kir, hê Atatürk nebûbû serokê Tirkî, dev ji reforma wî Ertê berda. Celadet Bedirxan sala 1919 de ew alfabe çap kir. Di sala 1924 a 25 a de li Îstîklal Mehkemesiya Xerpûtê ew alfabe hatiye darizandin di raporê mehkemê de heye û di 32 a de li Hawarê de çap dike. Lê belê yanî bibînin wî di 19 de çêkirî Atatürk alfabeya xwe yekê mijdara 1928 an eşkere kiriye. Hê cî jî nebûbû eşkere kiriye. Yanî piştî Celadet Bedirxan bi neh sal eleqa Celadet Bedirxan û Atatürk bi hevdî tune ye. Celadet Bedirxan ji Major Noel dît ku Major Noel îngilîz e, dît ku peyvên kurdî bi alfaba latînî dinivîse got wey hêsantir e mirov wiha bike û rabû alfabeya kurdî çêkir. Erê bi xwe dibêje divê pişt divê em dema hatin vegeriyan min li notê xwe li têbînê xwe wî jî nihêrî û min dît ku ew hêsantir dixwîne. Min têbînê xwe nikarim bixwînim. Yani mirov wan meqsedên îdeolojîk ku dixwazin Celadet û alfaba latînî çavê me de bikin ya kemalîzmê û nizanim çi filan dûrî van tiştan e bisekin. Ev teorî ne teoriyên zanistî ne, ne teoriyên ilmî ne. Ev hemû li ser hesabên demkî yên siyaseta rojane hatine kirin. Îcar lê ew tê zanîn ya ji aliyê xwe mamoste Beşîr jî bi zanebûnê balkişand ser ji bo ku hin kes wiha dibêjin wî jî xwest ku em jî serê wê bipeyivin. Îcar Remedan Alan bila kerem bike mîkrofona xwe veke. Şev baş we hemiyare destê we sax be ser vê xeleka zengî. Mamoste Samî bi rastî pirsekî min heye ana di zimanê kurdî de cenabê te kerem kirî û di zayenda rêzimanî de mê heye û nêr heye. Ana çima zimanê kurdî nêkar tê de tune yan neutral? Çima ew wek em bêjin beşekî taybet bêt ne? Ana ew te kerem kirî ser zimanê almanî ji bo mê heye û nêr heye û ji bo nêkar heye. Ême di zimanê kurdî de bi rastî qet min nedîtiye ne. Ev pirseka min e. Balam pir dîkşînê pirsa min didwa jî ez bawer im te dixwest ser ergirtî de jî tiştekî biaxivî lê te li ser neaxivî. Ev jî wê xeleka girtî giring ba û têbîniyekî wî çû ke ew ser pirtûkên te ê hînker bi rastî hersê çapê te jî li ba min hene gelekî gelekî zengîn û xweş e lê xweziya ku ser rêzimanê kurdî ez bawer im te bes wek formê wana danîne helbet di çapê xwe yê nû de te piçekî wilo wan rêzimana me te şirove kiribana yani em bibêjin wek rûpelekî te em bêjin dema niha het te wilo piçekî bi ser biaxiviya û te paşan te formê danîba wê ev pirtûkên te wê hê jî zengîn kiribana û mala te ava û saet xweş. Avatir ez bi hînker dest pê dikim tabii hînker ne pirtûka rêziman e û yani li gorî ew ê jî ew pirtûka fêrkirina zimanê ye yani li gorî kê jî li gorî wê hatiye nivîsandin ew pirtûk ne tenê pirtûka min e jî pirtûka me du kese bi hev re amade kiriye Ronayî me bi hev re amade kiriye yani ancak mirov kare pirtûkê alîkar yê rêziman jê re binivîse ke wekî sertekê mirov bifikire pirtûkekê rêziman jî berê wekî yani li gorî naveroka wan pirtûkan pirtûkek alîkar mirov kare jê re binivîse lê di nava vê pirtûkê de çê nabe ku mirov gramerê şîrove bike dijî mantiqê wan pirsa din bigorim tam pirsa pêşî. Pirsa min a pêşî. Mesela ew ê nêtar nêtar. A nêtarê eyo. Celadet wekî nêtar bi nav dike lê temam wela xwe dide yani bi awayê îngilîzî ku die der das heye mesela yani di kurdê tiştek fetne di kurdê ya nêre ya nê ye. Û em dema em ji bo çi nêtar gotiye ev ê ku fîzyolojîk e mesela yanî bijî mamoste yani dibe ku mamoste nêr ya jî nêr e mamosteya min mamosteyê min ji bo yekê yani hem nêr hem mêr dikare ev bike mesela ji bo yekê ji bo wan nêtar Yani ew dibêje gorî rewşê diguhere. Erê yani tabii. Yani di xebatê xwe de yê ew ê dijî mesela zêdetir wekî hem nêr hem nêr e yani gor rewşê de. Kurmancî taybetî wî zimanî ye yani em bêjin her zimanî bi awayekî ye bi awayekî ye nikarî bêjin çima di vir de heye di vir de tune ye. Wekî jî ew taybetî Kurdî ye di Almanyayê de heye dî der rast nêr û mê û nêtar di ew de tune ye. Di Kurmancî de ev tişt tune ye taybetî wê ye. Mamoste ez pirsekê ji te bikim te rûpelên pirtûka xwe nîşan dan dixwazim min dît ku di gel ku di versiyonên rêzimana te yên berê de û waneyên rêzimana kurmanciyê de jî te ew form bi kar neaniye lê di formê de te jî çûyî di û da bi kar aniye. Di, da û ra em gelekî serê minaqeşe dikin. Tu dixwazî vê helwêsta xwe bi me jî bidî famkirin em bizanin em nabêjin da û ra di kurdî de tune ye. Wek mesela Mêrdînê de jî du heye, vi heye, ri heye lê yanî li ser formekê lihevkirinek hebû. Ji bo çi îroj yanî çi xêra me tê de ye îroj em wê deyê bikin da. Belê, yanî ew encama xebatekê ye, xebata ku me di bin banê wexta me dibitan de bi hev re kirî û di wê de nîqaşê bi rastî dema ku mirov li rastiya zimanê kurdî binêre, taybetî devoka binêre, yanî giraniyek taybet ya wê heye, yanî ya da û rayê heye. Di klasîkê me de jî heye, em bijîn Ehmedê Xanî de jî, di Melayê Cizîrî de jî da û re heye. Di Behdînî de jî da û re heye. Heta di Soranî de jî da ye, ne de ye. Ji yanî ew mesela teserufa eslê wî Celadet e, belkî ji bo melodiya wê, ji bo sedemekî ew de û re mesela. Yani di herêmek pir berteng de de û re tê xewin. Heta mesela aliyê Mêrdînê we de re jî mesela ne hinek mesela ne de û re ye, du ye. Ji bo yekê yanî li ser wê esasê lihevkirinek çêbû mesela du da û re. Lê ew xebata ku we dîtî mesela ger ku we serê wê dîtî yani min hin di xebatê xwe de hê ew nekiriye derbasî yek formê nebûme. Ew dersa me yani hin materyalên dersê yê ku me ji wexta me dixwend yani yek ew e. Ew jî ne ya pirtûka min ya rêziman e ew zêdetir ya ew e ya teza min ya lîsansa bilind e. Ew wê xebatê ye. Wekî sazî jî hê tam hemû saziya di wî warî de lihevkirinek çênekiriye, çênebûye. Lê ez bi xwe bi wê dîtinê re ku yani mirov dikare da û rayê bi kar bîne. Ew wekû wekî min gotî di zazakî de jî di soranî de jî em bêjin da zêdetir li pêş e. Û di kurmancî de jî yanî heremek berfireh da û ra tê. Ev mesele ma Qelba me di devoka mesela dema baş palan baş tê bîra min belkî hevalê ku beşdarî dersê min ye ez bûne bizanibin. Dema min ders dida bêjin yani min dinivîsand bêjin ji te re lê dema ku min dê bikim min ji te re. Yani heta bala xwendekarê ji kişandibû mamoste tu yani dibêjî tu dibêjî tu dinivîsî ji te re lê tu dema tu dibêjî tu dibêjî ji te re. Yani ji di mal de tu nabêjî di mal de. Yani ew di gelek ji bo gelek hevala jî wisa ye. Wekî min gotin ew di Behdînî de jî insan yanî zêdetir da û ra tê nivîsîn. Mamoste gelo rêje di vir de ji bo diyarkirina forma standard rêje pîvan e? Ji ber ku heke rêje pîvan be mesela ez ê bi mîk hineka tiştekî ji te re bêjim. Îroj piraniya nivîskarên wêjeya kurmanciya Bakur ji herêma Mêrdînê û Amedê ne ku da li cem wan kêm e. Em bêjin 100 sal çûn de du zimannasên mîna min û te û rabin û bibêjin ka em ê ji bo zimanê kurdî yê îroj yanî salên 3000î em bêjin salên 3000î em ê formekê hilbijêrin ew ê werin li pirtûkê min û te binerin li çavkaniyê min û te binerin ez bibêjin welehîn kesên Mêrdîniya hemûya digot du ka êdî em ê bikin du. Lê belê ew rêjeya Mêrdîniyan ku di zimanê wêjeya kurdî de zêde ye jî berbiçav e ne herî pir be jî berbiçav e îro ji wan hemûyan forma deh hilbijartibû dabûn ser rêya Celadet. Îja îroj em ê rabin formeke nû ji xwe re bibêjin, em ê bêjin heyra wele forma herî zêde dihat bikaranîn daye, kam ê herin daye. Yanî gorî te ev tiştekî aloziyan komtir nake mamoste. Ya dema ku te standart yanî te guhertinek çêkir te ew ê dem bijî yanî bi awayekî standartek çêdibe lê mesela ekolê cuda hene û ew ekol di wan ekola de em bêjin standartên cuda çêdibe. Yanî em bala xwe bidin mesela yanî em bêjin xebatên kovara kurmancî mesela standartek dîvan da. Xebatên em bêjin yê ku me li Bakur dikir Enstîtuya Îstanbulê û em bêjin de Azadiya Welat û Neçeme û heta yê Nûbiharê û yanî yê Bakur em bêjin standartek bû. Li Başûr em bêjin Behdînî standartek çêkir. Lê yanî her kes li gor xwe dil xwe de rast e. Îcar me em bêjin em li ser dema ku em wisa bikin vê çaxê em yanî wê çend standart derkevin. Ji bo wê dîtina min yanî ew hewldanek bû ji bo ku em bêjin standartek hevgirtî pêk bê. Çünkü bi rastî beşdarî xurt hebû di wê xebatê de. Lê tabî ev xebat çiqas cihê xwe digirin ew ji tiştek tune. Çünkü pê re gelek nîqaş çêdikin, gelek gotin çêdikin. Mînaka ew ê tê bîra min. Mînaka belkî zana dizane bi xwe di nav de hebû tune bi min tê bîra wî. Mesela navê mehan ye. Hemî saziyên Kurd yê derdorên cuda yanî em bêjin ji derdoran Nûbiharê bigire hetanî derdoran Devlet Hesekê heta NÇM em bêjin welat hatin ba hev navê meha diyar kirin. Ew navê meha ku me bi kar danî wekî Reşemî û Berfanbar û Rêbendan û falan filan a me got baş e. Me jî heta wê demê me navê di Hawarê de bi kar danî di welat de. Me rabû me biryar dan û got em ê jî êdî van nava bi kar bînin. Piştî demekê kesê xwe derneket tenê ma derdikin. Yani sê wisa jî derdikevin. Ewan ceribandinê. Min lêkolînek jî nîşan dabû mamoste min gotibû bila NÇM û Azadiya Welat û Roj TV yê eynî derdorê ye. Lê belê her sêya yê cuda bi kar tînin. Min guman yek derî nîşan diyê. Min gotiye her sêyê cuda bi kar tînin. Tiştên gelekî ecêb e. Rast e navê meha mesela bi ewê jî nîqaşek hate kirin. Belkî tê bîra te bin vanê kenekê de jî nîqaşek hate kirin. Erê tê bîra min. Mana konferans jî hate lidarxistin. Dîsa zelaliyê çênebe. Yani wana hewldan yani dibe ku piştî demekê em bêjin divê ew çi be. Me jî wekî min gotî yani wê nîqaş çêbe wê bigihîje cihekî. Ez bi xwe hê jî mesela daw rayê de tê re me bibêjin wî waje zelal in. Meseleyê din de jî yanî xebatê dema ku em bêjin niha gelek heval hebûn mesela me berê qet bi hev re xebat nekiribû. Di wê komê de me bi hev re xebat kir. Wekî mesela em bêjin kek Mustafa û em bêjin Reşo yanî ewa çünkü ewa ekolek din bûn em bêjin. Erê me xebatê wan dişopandin em dizanin mesela em bêjin hemî hêjmarên kurmancî li ber destê me hemiye hat. Û yanî hê em ciwan bûn jî me xebatê kurmancî dişopandin me ji xwe re wekî mînak digirtin. Lê dîsa jî me li gorî xwe li Bakur standartek cuda ava kir. Ya mînak em bêjin îşte piştî hêjmaran danîna dabirê em apostrofê 1926an bi wê. Ya jî em bêjin piştî tîpa mezin dema ku dike îşte mesela HDP em bêjin tawan gêre. Yanî ew standart hatibû me di vê ewê de xebatên me ew rakirin. Hem we hem we apostrof yan jî em bêjin mesela ew ê. Hem jî zayenda navê nêr zayenda navê nêr we lê zêde kir mesela ew heger rêje pîvan be da û ra wek rêje pîvan be lê zayenda navê nêr rêjeya wê tune ye mamoste. Yani divê bê ew cihê mesela ew cihê nîqaş yani gelek mijara wê jî wekî min got ev xebat yani berî bê amadekirin jî gelek derdora kişandin nîqaş hatin kirinê wekî dî jî aniha jî em bêjin wekî xebatek qediyayî û temamî dawî bî divê mirov lê nenêre divê bê nîqaşkirinê yani. Û wekî dî jî di encamê de yani ew ê bi awayekî giştî yani ji aliyê raya giştî ve ya Kurd ve em bêjin bê qebûlkirin ne neyê qebûlkirin tiştekî din e. Hûn dimînin ser xebatê ser wê dimînin. Bi demê re dimînin. Dem wê nîşan bide ka wê çiqas bê qebûlkirin çiqas neyê qebûlkirin. Lê hewldanek baş bû bi min divê hewldanê bi vî awayî tê berfirehtir yani xweziya mesela meclisek cidî hebûye bi vî wade ku ew xebat bikin û em bêjin xebatê bi vî rengî zêdetir bikin. Ez ê niha dorê bidim Xalîse Hesen Xalîse Kerem. Xalîse tu karî mikrofona xwe vekî Mustafa Şen. Kamera xwe jî veke zêde xweş eger müsait bî. Cevama dibe tiştî dem çîne. Berê berê dengê te heye. Deng tê tê. Dem baş. Dem baş. Mamoste Heftê tevê cem xwe bû ez nizam ser vê mijarê jî bêhtir ez hêvê bû. Mijara ravekê û em bibêjin veqetandekê. Niha mînak heye em dibêjin hevalekî hêja. Em dibêjin vir da li gor ku em fêrî ziman bûne em dibêjin vir raveka heval nabin. Hevalekî hêja. Di vir de pirsekî min heye. Berê ji tiştî qasî da ne zelal bû. Hevalekî hêja ti girêdan vir de tune. Em dibêjin var heval nabin. Ez bibêjim hevalekî min erê alîkariya veqetanda kone bi navkirî girêdanekê em dibêjin vir raveka çîna kone. Gelo raveka hevalnava çawa çêdibe? Em bibêjin hevalekî hêja di vir de ekî ango em bêjin hespekî ya hespekî bû. Çawa zan ev ne ew veqetandeke lê ema tawan. Belê. Nana mesela wê yani ji ber ku ravek çêbûye ravek alîkariya veqetandekê çêbûye. Yani bi alîkariya veqetandekê çêbûye. Îcar li wê derê em çima dibêjin cînavkê em dibêjin dema ku hevalê wî dema me got belkî ya ku rave dike ew e cînavk e. Ya du jî dema ku me got hevalê hêja hêja li wê derê rengdêr e yani heval nabe bi wê dibe ravekê heval nabe. Em dibêjin ekî di vir de Halise bibire tu kî derê? Ez Kobanê. Kobanê. Berê balam kisan ji ber ku te got em kê çawa zanibin ne wiha? Em dikê çawa zanibin? Te fam kir kekê Samî? Pirsek min Belê. Çawa mamoste? Na tu pirsa tu dewam bike. Ji gava ku tu xwe hay nebî ew Pirsa min jî hebû ez dibêjim min ke bigotin kê di vir de çi ye wele pirsa min hebû. Te têl birîna min û Samî kir. Yani û pirsa sêyem jî ji xwe dîsa min dît bala min kişand te dîsê de da û ra bi xwe anîbû. Min got û te bi xwe jî te got ra û te jê re û te ra kar tînî. Ser pirsin her sê jî ez bo çava de ser dixwazim fehm bikim lê em hûrê wî derket rast ku ger tu bersivê min dî ez zanibim êdî çawa binivîsînim. Axirî girîng ji bo min dîsa jî bi serê min de zelal nebû. Di vir de hevalekî hêja ekî di vir de ez gor hêz bûme yanî şaş e ji tirkî ekî min dikir tewang hevalekî hêja. Gava ku min digot hevalekî min min dikir veqetandek. Na na ya ji ber ku ew hêja wekî min gotî wekî rengdêr e û yanî hevalnav e em bêjin ji bo yekê jî ew li vê ew îzafe ye yanî ew ê çêdikin ravekê çêdikin. Yani aynı wekî hevalekî min e li wê derê tenê çi ye ji ber ku rengdêr nayên tewandî. Tevî rengdêr. Erê rast e vir de ravekir ne tewandî. Erê ji bo yekê yanî ew hêja nehatiye tewandî ew e mesela. Îcar pirsa din ya ew ê ya te got kê yani ew jî ez kê biçim yani kê ew mesela li gorî dîtina min ew e ku yani hinek forma deformebûyî ya lêkera kirinê ye. Yani ez tim biçim û min dikirî biçim biçûm yani. Ew ew e bi wî awayî guherî yani devoka we de guherî em bêjin wekî kêm sermaye wê erê. Yani niha ez kê gava dema vê didim şagirtan gava ez kê dema vê bidim ez bêjim ez dê biçim. Em li gor Kobanî dibêjin mamoste em çi ez kê biçim? Em bibêjin kê çima em Bêje çira bêje bêje bila Samî. Yani ez kê biçim û ez dikim biçim yani ew jî cureyek ew ê em bêjin. Tabii em dibêjin mesela em dibên dema bê em ji hevdî cuda dikîne dema bê ya nêzîk dema bê ya em bêjin dûr mirov bêje yani ez ê biçim tenê niyetek daxwazek heye te ew dema te got ez dikim biçim yani amadekarî heye ez dê me biçim. Ew mesela di zimanê din de jî heye. Yani em bêjin I will go, I'm going to go yani. Di îngilîzî de heye mesela. Di farisî de jî ew heye. Dare mîre ben. Yani Na em erebî em dibêjin serê em dibêjin em dibêjin se û sewfe. Yani zimanê erebî ku em tê qala dema bê. Ya ew forma devoka wê jî rast e yani ilahî ne şert e li devokê din bînin. Yani tenê bizanin ku ew tê bernameyê bermayê ew ê ye, kirinê ye, lêkera kirinê ye. Yani êdî em binivîsin min kê bigota rast e. Yani li gorî wê devokê wisa ye, rast e. Êca em bîle bixin zimanê standart Li gorî rêzimanî. Yani tê digerek nivîskar jî binivîsin em bêjin. İnca mesela da û re jî yani wekî hinekî bendê tam bila yani hevkirinek çêbe ya ji ew ê çêbe niqaşê çêbe yani ji bo ku em ser mesela me dûkerê de hê tu guhertin çê nekirin mesela ew ê de apostrof û iya ber yeyê de me guhertin çêkir lê hê mesela da û rehê de me tam guhertin çê nekirin mesela. Zaman mesela hevalê din jî mesela. Tenê li hevalê ew ê em bêjin hevalê wextê xebatê xwe de wê rêk pêk xatin diyar e. Lê saziyê me mesela enstîtuyê jî duwarê mesela enstîtuyê çend û duwarê tam biryarek nedikî. Bizan rojnameyê mesela xabûn wan jî tam ew nekir. Biryarek nedikî. Mamoste niha jî Can Elî, Can Kerem. Can Elî tu kameraya xwe jî vekî em ê pê xweş bin. Belê kerem. Dengê xwe jî vekî. Jê re şî. Hemiyan da. Mamoste pirseke me ser tîpê zimanê Kurdî na sazî ne hene dibêjin A, B, C, Ç û hene jî A, B, C, Ç. Ev jî pirsgirêkeke mezin yani tîpê zimên de min her dî jî dîne. Min cem her dem jî teqrîben zimanê Kurdî hazir kiriye. Yani hinek wanî dibêjin, hinek wanî dibêjin. Û werine ser tîp nedin mamoste tîpê weke dibê em bê Xelîl Xemgîn. Xê û Xê weke hevdu te eyn. Ku dema û mamoste Seydo dinivîsîne dibê saeta Kurdistanê yani tîpa A, F ê hevdu hate nivîsandin. û ev tîpa jî her dî demgêr in. Yani demgêr di tîp di warî zimanê Kurdî de şaş in yani ku em bêjin. Tê tîpa dirêkok serkeve. Ev jî pirsgirêkina mezin çêdibin di warî rêziman de pirsa min war. Gelek spas. Kerem kerem. Belê yani mesela ew ê yani ew mesela saetê û em bêjin yani ew esna eyne yani û hinekî ew de xebat wekî divê ew hebe dabir hebe. Wekî eyn bi dabirê tê nîşandayînê lê neketiye zimanê nivîskî yani ew dabir zêde me nexistiye mesela. Ez zan mamoste me çay kartîne hinekî ferhenga xwe de mesela. Eser wê divê bi zelaliyek çê biryarek çê yani tabii derfet hebe xwezî ew bû yani ew peyvê erebî me tam zimanê xwe de. İca mesela xeyê yani ez dibêjim ew mesela dengê xe hêdî hêdî Kurdîze dibe yani xe cihê wê dibe. Tenê di hin peyve de tam ew nebûye mesela wekî em nikarin bêjin axa hêj axa yani em wekî axa dinivîsin rastiya xwe axa ye. Wekî din mesela xezal û xezal em bêjin yani xemgîn û xemgîn ew zêdetir xemgîn zêdetir tê dibêjin kurmancîze dibe. Tabii ev jî nîqaşek din e yani ev jî tabii mesela bêjin fonolojiya diakronik em bêjin. Gelo hinek jî dibêjin mesela dengê xe zêdetir zimanê Îranî de em bêjin. Dibêjin nîqaşek din e. Lê îro zêdetir xe kurmancîze bi kar tînin û cihê xeya erebî jî digire. Wekî destpêkê de min got yani mî jî digot yani balkêşê mesela du tişt hene li vir. Yek. Yani ev dengê erebî hinek fonetîka kurmancî xira dike. Mesela niha zimanê farisî em bêjin belkî 40% zêdetir jî belkî erebî ye. Yani gelek peyva erebî. Lê li gel wê yekê jî fonetîka wan neguherî. Fonetîka xwe parastin. Mînak mesela dema ku ew din dibêjin be'ed dinivîsin dê bed dibêjin yani. Yani maneyê paşê de dibêjin. Yani pes jî dibêjin lê mesela dema ku ew dikin yani be'ed nabêjin. Bed dibêjin. Dibêjin yani dikin ew e. Yek jî mesela mînaka wê ye. Mînaka Kurdên Elewî ye mesela Kurmancê Elewî. Ew mesela zêdetir van dengê erebî kar nayê. Hinek jî ez wan tesîra dîn jî ew ê. Belkî jî em cîrantiya me ya bi Ereba re heta cîrantiya me ya gelê din yê aramî re tesîrek wisa li ser wê kiriye. Li ser zimanê me kiriye. Yani ev jî nîqaşekî din divê berfirehî were nîqaşkirin. Wekî din tu ser din Na ew bû mamoste îcazê dorê bidim bênav. Bênav jî li ser înternetê kanalekî YouTube heye li wê derê parçe parçe fêrbûna kurmanciyê dide mamoste û tiştên gelek balkêş çê dike nizam tê ditiye bênav kerem dike. Silav mamoste, spas bo vê derfetê. Çend pirsên min hene. Gelo çima pirtûka Birêz Mustafa Aydoğan ji bo komxebata we bû bingeh, yani çima tenê pirtûka wî, yani gelek zimannas hene, gelek pirtûk çêkirine, mamoste Seydî yek ji wa ye bi rastî, yê tu yek ji wa yî. Çima tenê pirtûka wî bû bingeh? A din di navbera DRV de hevahengiyek heye. Çima we vejînekê va, yani çima ve weke xwe ma? Ya siyem li derdora Sirocê mamoste hevalekê min gote min ew î mastera xwe çêkiribû ser tewangê. Yani tewang ve navxweyî bi tîpên destpêkî jî tê kirin. Yani mesela kelek be kêlek, zebeşî be zêbeş. Lê tu tişteke din got ku ya dawî ji xwe li ser î ye. Yani di pirtûka te danê ya sor bi rastî ez jî fêr bûm ku ez her timê î bikim i. Bi rastî te gelek argumentê baş jî dan. Lê niha yani em dibînin te jî nêrîna xwe guherandiye û hem jî tu dibêje te eke jî kiriye a. Yani çima nê? Yani gelo ev tişte pêwîst e hûn biguherînin? Yani ji ber ku rastî ez yek ji me ez tu pêwîstî nabînim rastî. Yani çima ne ez ê eke bike eka me? Yani rastî li ser zimanê min gelekî gelekî giran e. Spas. Belê ez ya dawî dest pê bikim ew ji xwe ew mesela eke û aka eka me gelek nîqaş kir û arast dawî de me her du jî yani hinek tiştên mesela me her du jî ew kirine lê yek derketî pêş. Mesela ki mesela tê û dihê. Yani ew jî heye mesela. Me her du jî rast qebûl kir. Mesela ki tewangê de jî yani hem tewanga nav nav navxweyî ê ku dibe ê hem jî ew e ya î yê. Lê ew de xebata wekî tenê î hatiye qebûlkirin tê qebûlkirin. İcar mesela dew rew ve yani ew tabii ew ve me jî nîqaş kir yani tenê argumenta ew ê hebû yani ku devek paşkir jî tê bikaranîn çûne ve û yani di her jî mesela li ba me va ye wekî em bêjin ba û ra û va ye. Me gelek jî nîqaş kir lê dawê de lihevkirinek wisa derket. Ez wê bêjim. Wekî yani min jî mesela argumenta min ew ku wekî bibe va ye da û ra va wekî ew kî em bijîn hev dikin. Li hev dike yani kî komek dike. Îcar niha guhertin pêwîst e ne pêwîst e yani wekî min gotiye standartê cuda çêkirin. Divê tu van standarta bijîn hev. Wekî din mesela pirtûka ev ê Mustafa Aydoğan em bêjin yani tabii berê wê mesela xebata wê jî hebû em bêjin yani ew encama têkildarê xebata wê jî mesela xebata zana wan ya ku niha ser ya varyant li ser dixebitin em bêjin. Yani ew xebat me niha qala xebata em bêjin ew eke rastnivîsê hate kirin tiştekî amade hebû hinek kivan hatibûn hinek xebat ew hatibûn kirin. Nexwe di pirtûka min de jî em bêjin nêzî 50 rûpel zêdetir ser rastnivîsê heye. Ne tenê ya ji gelek xebata em bêjin xebata ew ê Arif Zêrevan mesela hebû. Lê yê jî ew bi xwe li wê derê amade bû em bêjin û heya hevalên gelek hevala ji wê xebatê hebû yani berçevala derbas kirin wekî mal nîsanê wekî reşo em bêjin. Geleka ew xebat derkeve belkî ji bo yekê jî belkî amade bingehek hatibû avêtin lê min gelek nîqaş kir. Yani ew xebatek xwe nema. Gelek nîqaş kir, gelek tişt me tê de guhertin. Mesela di wê de dewra tune ye, di wê de dewre ye. Di wê xebatê. Lê yani wekî min niha xebata wê de jî em bêjin xebata varyanta de jî xebata işte malnîsan malnîsan jî amade kiriye yani kariye zana wan gelek nêzîkî 10 navan hene wê xebatê. Li ser wê xebatê jî dawiyê de ew xebat wisa nema yani bi hezaran peyv lê hatin zêdekirinê û di peyvê ku wekî wan standart qebûl dike gelekî wan hatin guhertinê yani bêjin. Yani ev xebat jî wisa em bêjin hema hatî derbas nebe dinyayek belkî carna ji ser peyvekî me du rojê nîqaş kir. Lê dawiyê de tu karekî kolektîf dikî dema tu karekî kolektîf pirî car hin caran jî encama ku derdikeve wekî ne bi dilê her kesî be. Jî yani hin caran tu nikarî tu bêjî ew mesela disa ez bêjim mesela mamosta Reşo di hemî xebatê de hebû di hemî xebatê de beşdar bû lê dawiyê de mesela xwe yani navê xwe jê vekişand. Tercîha wî bû me jî hurmet nîşanî wê jî kir. Lê helwesta wî jî lê dawiya me dikaribû bigota mamosta navê te çima gava navê derxistî yani lê ev bû yani tercîha wî bû me nikarim tiştekî bêjim. Yani ew ceribandinê cara pêşî mesela yani eger em xebatên ew ê bidin aliyekî xebatên kurmancî ku demeke dirêj e dewam dike bidin aliyekî carek pêşî em bêjin bawekî ew qas berfireh bêjin xebatê kolektîf hatiye kirin girîng e yani. Bi min divê ew xebat yani dibe divê bê nîqaşkirin bê rexnekirin jî lê wisa ew jî neyê hêsan biçûk jî neyê dîtin neyê ew ku beş kirin bêjin. Yani mirov dikare çawa wê xebatê bêjin baştir bike û ew tê em li ser wê xebat bêjin. Em ew e. Û xebatê wisa zêde bû. Yani mesela wekî xebatê vî rengî ku em niha dikin mesela. Ew jî yani xebatê yani pêdiviya me bi ew ê heye. Yani di warê akademîk û warê ziman de bi taybetî pêdiviya me bi akademiyekê heye û bi em bêjin xebatên kolektîf. Çünkü me her yekê xwe li ba xwe xebatek kiriye em bêjin ew xebatên takekesî ne. Erê dibe tesîra wan çê dibe kêm dibe zêde dibe çi dibe. Dawî de mesela rêzimana em bêjin ya min e ya jî ya Kek İbrahim Seydo ya jî ya hevalekî din e. Yani nabe ya her kesî. Cumhuriyetê pêdiviya me bi îradeyek kolektîf heye. Yani îrade em dikarin çawa derxin. Ev xebata meclisanê jî ceribandinek bi vî awayî. Û girîng e jî ku xebatê wisa bidin. Û mamoste bêhna pirseke din jî kiribû. Ji ber ku pirsiyê girîng in çima ji ber ku ew vîdeoyan de paşê mamoste wextê de çê wikî vîdeoyên binere tiştên gelekî balkêş çê dike. Yani berbiçav çê dike, atraktîf in. Ji ber ku bala taybetî bala ciwanan zarokan bişîne gelekî xweş e. Vîdeoyên basît û hêsan çê dike lê bi şikl û şemal dadigir ji bo balkêş be. Pirsek din jî kiribû digot ya berî yeyê di pirtûka te de te diparast mesela min jî hefteya berî hat digot Samî Tan wiha dibêje lê berê ew qaîdeya ya berî yeyê lê bê parastin êdî bû sebeb ku di lêkiran de jî tê parastin û gelek tişt yani tevlihevî derket mamoste. Yani ew tevlihevî ez jî pê re me. Yani me biryara me ew bû. Yani hûn bala xwe bidin mesela xebata min yani ya gramerê di wir de min tiştek îzah kiriye. Yani bêjin du yani ya sor de ya sor bêjin 2000 sala 2000 yani nizanim çapa ya çapa dawî de em bêjin dîtina me ew yani ew argümanta Mîr Celadet wekî mijarekî fonolojîk rast e. Yani dengê yeyê iya berî xwe tesîrê lê dike nerm e. Lê rastiyek din jî heye peyv wêne ye. Ji bo yekê divê tu wêneyê peyvê xira nekî. Yani derî derî ye. Dema ku te em bêjin derî kir yani te iya berî wê kir i dibe deri. Tek jî yek ku nizane wê wekî wê wisa hîn dike. Ji bo yekê divê tu û li wir de jî bi taybetî zana jî baş zane argümenta me ew zêdetir di wan peyvan de iya bê berî yê bê parastin. Ne ku hatiye bê nivîsandin. Yani hê jî hatiye me wê argümentê rast jî nabîne. Hatiye yani ew şaş e ya jî îllahî çiya bi iyê bê nivîsandin. Yani tenê. Peyvê ku yani bawekî em bêjin morfolojîk şeklê wê bi iyê diqe yani î ye û bi riya tewangê ya jî bi riya îzafeyê em bêjin bawekî em bêjin ji ber yeyê dibe i. Me got divê ew reseniya wan bê parastin wekî î bimîne. Ez wiha fam dikim ku tevî biskar de ez ser pîvanê dikim yani min got gelo pîvan çi ye? Ez wiha fam dikim ku di ew rêbera rastnivîsînê de pîvan yani wiha danîne ber xwe û yani pîvaneke maqûl e jî lê gelo ew ê bi encam bibe ez bi xwe zêde bawer nakim. Lê pîvana wan ew e em ê çawa perwerdehiya Kurdî hêsan bikin. Yan mirov zimanekî li ser vê pîvanê standard bike an şeklên ku tê bikaranîn çiqas tev li hev jî be ji bo hêsankirina perwerdehiyê yanî mirov kare gelo şeklên heyî biguhere ê ku li ser wê lihevkirinek heye an na. Yan pîvana me rast e an na li ser wê pirsa ji xwe dikim. Yani ew argûman divê bên nîqaşkirinê mesela aliyê perwerdehiyê yani mesela perwerdehiyê tenê ne yani min gotiye yani ew peyv yani tenê ji bo hînkirinê ew peyv deforme dibe diye bi demekê piştî demekê rûya wê bicih dibe. Mesela mînaka wê tê em bêjin mesela tevî ew kurtkirin kurtkirina peyvê mesela wekî netewe neteweyî netewî maseyê masê em bêjin. Yani dema ku tu wekî masê qebûl dikî sibe roj wê wekî mas bê famkirin heke yê ku nizane. Ji bo yekê mesela divê ew de ji me got divê neyê kurtkirin forma dirêj were. Ha ev argûmantek e li hemberî vê argûmantekî jî tu bêjî ziman guherbar e diguhere dikarî wê yekî wekî qaîdekî hîn bikî bêjî yani zimanê kurdî de ji te em bêjin ew kurtkirin heye. Yani ya jî em bêjin ev deng yani ez hê jî dibêjim aliyê fonolojîk ve dengê yeyê wek jêderka wan yek e em bêjin yani ye û î tesîrê li dengê î ya berî xwe dike. Îcar mesela Mîr Celadet tenê bi vî sînorê neme mesela ew ê de jî em tiştî mesela û weyê de jî em tiştî lê îro kes qala wan tişta ji xwe nake yani binî ve kes mesela ê ya berî em bêjin yeyê nake e yani kes nabêje reya me em dibêjin rê rêya me ya jî riya me riya me em bêjin bi vî awayî yani ji bo yekê jî yani berî vê xebatê jî pirtûka xwe de me ew mesele nîqaş kiriye û em bêjin dîtina xwe jî pirindik ser wê gotiye di wê meseleyê. Ew argûmanên yani argûmanên kesî ser em bêjin ne ayetên kursî ne. Na ebeden. Yani min jî di rêzimana xwe de min behsa a Celadet kiriye û min ji a Celadet aniye li a tê daniye min gotiye yanî vaye forma ku giştî hatiye qebûlkirin ev e û îro ji rêzimana dawîn ku li bazarê bêtir cihê baweriyê ye a Samî Tan e, Samî Tan ji wiha dibêje û weke forma standard e. Îja ez mecbûr dimînim tu jî biguhere ez mecbûr îja ez ji rêzimana xwe biguherim. Heyran henekê xwe me nekir formekê çêkir û di ser wê bisekin. Tamam em heve çêdikin. Tamam ser çawa. Ka mamoste Zana nivîsandibû dixwest li ser ji ber ku peyva apostrofê derbas bû ew guherînên ku zaniya me bêtir apostrof diparast û rêbera rastnivîsînê jî herê mamoste tu dibêjî ev pêşniyarek e ez bi xwe Zana jî vekim cenabê tu dibêjî pêşniyarek e lê belê gava ku 10 15 navên yani 16 kes in 16 navên referans Samî Tan, Mustafa Aydoğan, Mahmûd Lewendî, Abdulwahab Xalid Musa û Behroz Şucayî, Zana Farqînî û evê din tişt hatin cem hev du, em dibêjin heyran. Zaneyê me gihîştine hev du, yani ev êdî ne pêşniyar e. Ev êdî ne pêşniyar e, yani ez pêşniyar qebûl nakim. Heta min ser tora civakî jî nivîsand, min got ev, min got vana yani min hevpeyvînek Mikaîl Bülbül xwend, berdevkê wextê ye, Mikaîl Bülbül dibêje na ev tenê pêşniyar e. Min got hinekê xwe me dikin, çawa pêşniyar? Yani we hemû zimannasên Kurd canî cem hev du, hûn dibêjin wele em pêşniyar dikin. Min got lê me nem tiştekî wilo tune ye. Yani hûn dibêjin heyra vaye zimannasên Kurd yani pîrên Kurdan pişta xwe dane hev du, li ser vê hev du kirine, hûn jî bikin. Eleqa vê pêşniyarê tune ye. Yani vê di vir de hûn nixane bikin. Ez dikarim behs bikim zêde. Erê mamoste kerem bike. Jî nekin di sê xalê muhîm hene yek ew mesele navê meha navê hefteya yani ji bo standarta zimanê Kurdî di sala 1992ya 93ya de em bêje dem û dezgehê Kurda ê weşanê zanîn çapemeniya Kurda ê ku bi Kurdî weşanê dikir çend cîya bi tevî enstîtû bi serokatiya enstîtû em hev ciriya em negihîştine encamê. Mixabin helwestên me yên siyasî helwestên me yên îdeolojîk tesîr li standartizasyona Kurdî jî dike. Alfabe cuda, îmla cuda, dizanî navê meha cuda, navê roja cuda. Ji destê dev ji vê spesîfîk berde tiştê wiha zêde em bêjin makro berçavê ye. Tu muhim tu biryarek bidî bêjî nav şûda min navê meha wiha bikar bînim. Çênebî. Di 1914 Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê biryarek da ew serkêşê Ope Feqî bû. Ew navê meha wisa derbas bû em bêjin welat jî wê çaxê biryar da ku em ê riayetê em bibêjin ya Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê bikin. Lê mixabin mesela em bibêjin hin dezgehê me riayet nekir. Dîsa em bibêjin stêr Kurdî cuda dinivîs digot ê jî wisa ne yê din cuda dibêje çênabe. Ya din ev mesela weha Mezopotamya bû derfetek ku kesê ji hev cuda cuda di dem û dezgehê cuda de fikirî xebitî bûn. Aliyê wan ê îdeolojîk û siyasî ji hev cihê bûn jî lê di meseleya zimanê de yekemîn car e ku ew xwe kesê ji bigihîştin hev û din dixwazin tişt nabikin. Ji nekirinê çêtir dibînin. Lê ya min goya ya esas li vir ya diyarker helwesta bikarhênerê zimên e. Îcar ez bêm ser mesela ew kê. Ew mesela da, ra, va tercîhek e. Tercîhek e mesela de jî tu dikarî bêjî, da jî bibêjî. Mamosta şayet tu bire may kir heta ev mesela de û ra jî vê jî hate pirsîn. Wî jî got ez wisa bawer dikim ku nime goderî te bi şaşê keve em serrast dike ku ez texmîn dikim ev da û ra ku çawa di lêkirin dariştî de heye kirin ra kirin, kirin vekirin ew ew e divê ji wir hatibin filan û heta mesela tê me got zazakî da jî daye, soranî da jî daye minaqeşê çû ma ez wek kesek li dij bûm heta min got madem ku çima hûn dayê û rayê dikin yani dew re dikin da veyî jî bikine va na nîsbet dayê filan bêvan min got nîsbeta wê zêde ye eger biryarek hebe li gora biryarekê ez jî li vê carê wiha dikarim bibêjim eger ku da, ra û ve ev pêşdaçekên me her wiha bûbin pêşgirên me ku ji lêkera lêker çêdikin, nexwe çima hel û hil jî tune ye, nexwe çima wer jî tune ye, ew ji ku hatin. Lê mesela li vê derê tu dikarî bibêjî zaravayê kurdî, zazakî de jî, soranî de jî da û ra heye, va heye ya ve heye, em wan nêzî hev bikin ev jî siyasetek e. Vê qebûl dikim. Em bînin mesela ser davirê, min digot gerekî davir hebe, apostrof hebe, bi taybetî di kurtebêjeyan de û di reqaman de tevlî hev dibe. Heger ku tu bi reqemê Roma binivîsînî, mesela em bibêjin xe reqemê Roma de 10 e û tu bê komxebata me pir minaqeşe vî kiriye. Ew nabe dehan dibe xan, dibe ku nivîsandin. Lê min dît yê ku da hilanîna davirê bi parast min dît ku di nivîsa ku xwe de bi kar aniye. Me bi qirikê girt. Ka lazim em car din vegerin. Binêre a girîng bibe niyet e. Niyeta meriv, meriv wisa carên ku de ku me li xetayê xwe kêmasiyê xwe vegere jî ew jî fazîletek e. Meriv serast be. Biya min davir hewce ye. Estetîktir e jî. Wê ew dikî. Ew mesela ya beriya yeyê enê tiştê Samî got ji aliyê pedagojîk ve diparêzim. Lê bavim ez ê bibêjim diyar ya diyar. Hadê ew mesela çiya ji Samî got gelek tişta de tevlihev bû. Esas ez kesekî ku peyva berev dikim yan mamosta Michael ji me goder dike ew jî peyva berev dike. Em cana rastî hin peyva tên ku me di heyata xwe de nedîtiye. Îja ev derheqê forma wê de dikeve tengasiyê, bi taybetî ku eger dawiya wê bi vokal biqede. Ez ê ji kuja zanibim yanê ye di kelijandin e ne keljandin e, kurdkirî ye ne kurdkirî ye. Ji ber wê yekê tu jî dizanî di mesela eger kesê ku bi ferhenga rabe leksem girîng e, koka wê, eslê wê girîng e. Ji bo ku ez peyvê nas bikim. Yani kurdkirî ye ne kurdkirî ye, ew ya wê derê kelejandin heye tune. Ji ber wê yekê ve divê ew e. Ez jî ku ez wek tim dibêjim esas rastnivîs jî divê pir sivik be. Yani hewce nake ku her kesek lazim e jê re sererastkerek hebe ku nivîsê jî sererast be. Yani rastnivîs divê sivik be. Ew jî pedagojîk be, serî zêde tevlihev nebe. Lê dîsa bi got dibêjim mesela rêbera rastnivîsê jî cara ku kek Mustafa ew ê çap bikira me jî kontrol kiribû. Dîsa hate çapkirin. Lê mesela wan ji bîne ke mala wê teklîf ya hate kirin xebata xwe got hema hûn çi lê zêde dikin çi lê derxin ava kerem tê bila bibe ya komxebatê komxebat dibe îdî ew ji malê wî jî derket. Yani tu kesek ranabe keda xwe nas bire dê kerem tê çawa dixwazin wisa sererast bikin em hev re. Yani ji ya şexsî derket bû ya kolektîf. Dîsa jî mesela navê ew xwe jî tewangê hêjmara em nabêjin saet dehê tenê rast e saet dehan jî rast e lê tercîh hene. Lê hema a girîng ew ke tu di pratîkê de çi qas em bibêjin ew li başûriyê neba îtiraf bi vê xebatê dikî ya diyarker ew e û ya ku baş ew e jî ev kes dikarin bêne cem hev û din kar nabikin, xebat nabikin. Lê êdî ji napê ve ez wek şexs wiha bûm, ez ê ji napê ve di mesela gramerê de çi alfabeyê û rastnivîsê de zêde konservatîv bibim, muhafazakar bibim. Ji ber çi gava ku tu serî ji nîqaşekê re vedikî, pê re tiştê din jî tê rojevê, ji şûna ku têkil bikî êdî tu kor bikî. Spas. Mamoste Samî zor mîkrofonê girtiye. Mamoste tu dipeyivî ji ber ku hefteya borî jî me behsa vê mijarê kir, saeta xwe çend xerab kurt û çû pirtûkek anî binavîs. Min berê dersê xwe de behsa wê kiriye. Ev mirovekî Belçîkî ye. Maurice Grenis e navê wî. Binavî ev Maurice Grenis di sala 1936 de pirtûkekê dinivîsî. Ji ber ku dibêje heyran êdî wiha nabe. Yani çîroka vê pirtûkê dîroka zimanê Fransî ye. Dibêje heyran êdî wiha nabe, ez nikarim li gorî filan nivîskarê versiyona destê min çapa 13 1762 rûpel. Dibêje her kes li gorî xwe tiştekî dinivîsîne. Hin qaîdeyên zimanê ji bo zimanê devkî û ji bo zimanê nivîskî ji hevdu hatiye guhertin. Ez nikarim wiha bikim. Heyran ez ê rûnimê pêşniyarekê bênim. Lê dikarim çawa pêşniyara xwe derxim mamoste? 5000 pirtûkan datine ber. Xwe hemû nimûneyên wî her cara ku tiştekî dibêje, dibêje Flaubert wiha nivîsandiye, Victor Hugo wiha nivîsandiye, Balzac wiha nivîsandiye. Yeko yeko nimûneyan dide. Îcar di danasîna pirtûka xwe de jî dibêje îcar ji xwe re çêkiriye ha pêşniyarê Akademiya Fransî nekiriye. Ew bi xwe zimannasekê çêkiriye. Dibêje forma ku nivîskaran li ser nehevdu kiriye ev e û ez vê formê weke forma bikaranîna rast pêşniyar dikim. Yani dibêje le bon usage, bon tu zanî çi ye? Bon bi Fransî yani baş. Yani bikaranîna baş. Dibêje îcar tim di jêrenota dibêje lê berê zimanê devkî wiha jî dibêjin hayê we jê ev e. 1936 de çap dike, di salên 40 de André Gide ku yek ji mezinên edebiyata Fransî û rojnamegerî û weşangerekî navdarê wê dewrê bû, dana André Gide romanên jî navdar in. André Gide dibêje ji bo ku nivîsandina Fransî pêş ve bikeve ev pirtûk êdî referansek pirsgirêka me çareser bûye. Lê vê pirtûkê pişta xwe spartiye 5000 pirtûkên referansên zimanê Fransî û îroj di hemû malan de ev pirtûk heye dizanin. Îcar versiyonê wê biçûk wek ferhenga te, versiyona biçûk, versiyona pêrîka, versiyona mektebê, versiyona zaroka, versiyona mezina û versiyona komplet gişt çêkiriye. Ji bo her kesî hatiye çapkirin û digel ku ev camêr ne endamê Akademiya Fransî bû, bilan Akademiya Fransî jî heye, ne endamê Akademiya Fransî bû, lê versiyona ku ew pêşniyar dike îroj vaye ez zimannasek im li Fransayê, li mala min jî gava ku tiştekî ez meraq dikim hebe ez lê bim. Yani tu dibînî mirov bi vî awayî li ser berhemên heyî li gorî min metoda wî metoda rast e ava kiriye ne ku mirov bêje wele ev baştir e. Ev baştir e li gorî min di warê ilmî de ne pîvanek e mamoste. Yani forma giştî, forma belavbûyî, forma ku xelkê ser li hevdu kiribe, forma ku ketibe bi karamînê heye û forma cihê. Tu zanî hemû Fransî qertafa neyîniyê bi kar nayînin. Qertafa neyîniyê bi kar nayînin lê belê di hemû rêzimanan de qertafa neyîniyê heye. Ha rêjeya nebûna neyîniyê di zimanê Fransî de bêtir e. 90% xelkê Fransî qertafa neyîniyê bi kar nayînin. Lê belê di rêzimana wê de heye û tê fêrkirin. Ez bawer im mikrofona mamoste Samî kurt bû wan xwe jî kurt bû. Sedayê min re peyamek şandiye. Ez ê bikim kurt bû. Deqeyekê. Niha ma kin ma bersî bidim carna rexne li min jî tê kirin ji bo ferhengê dide çima kolektîf çênebûye. Ya min got ma ez ne sedemê wê me ku çima kolektîf çênebûye bila çêbe ma ez dikarim bi bila çênebe. Lê ev heye ez zana ez jî eynî nimûna wê vê camêrê didim zanî car heye kesek bi serê xwe xebatê wî şûna akademiya derece akademî şûna xebatê kesa dike. Yani îllahî kes bike ew baştir be, îllahî kolektîf çêbe ew baştir be, encama wisa jî dikare derkevin. Yani mesela ferhenga İngilîza ew fîlmê wî rajê çêbûn, skoçekiyê bû ne yekî dî bû ya li tîmarxanê radizan. Bingeha ew ne Golden Dictionary ne şaş. Ew çê dibe ama ew e madem ku em jî mesela hinekî fikra me çepîtî ji xurt ya çepîtî de ji ev heye xebatên xwe gerek ser sera ser çava kolektîf ewa kolektîf jî divê em ji bî nekin. Du kes jî berin bê van hebû du dünyayê cuda ne, du îdayê cuda ne, du hipotezên cuda, du tezên cuda derkevin heta karimin hev bikin. Lê ez vê dibêjim li şûna ku tu kevirê heyî belawela bikî, du kevir hatibû ser hevdû, tu kevirê siyah te karibe danîbe serê serket. Mamoste Samî peyam şandiye dibêje ev kurd nahêle ez te bi dersê bibim. Dibêje serê bela ya zorawî dibêje heyran gerek ez xewxim û münaqaşe ji wê dirêj bibe. Lê mamoste zana bila mikrofona te vekirî be ka mamoste Viyan ji saziya zimên mamoste Xecer jî Xecer jî destê xwe bilind kiriye. Ew mamoste Viyan e. Viyan cem wê ye ew dixwaze pirsekê bike. Min re nivîsandin. Viyan kerem kir. Êvara bixêr. Hemû baş. Bibûre. Mamoste Samî da te nema wele. Mamoste Samî benda te nema tu kurî nehiştî. Mamoste Zadran vir ew jî endamê komxebatê tu jî li vê derê. Hûn dikar hîn nîqaşa xwe li ser Aya we şonikê we hebe. Serê me zêde tu pêva nemaye. Mamoste rastî min ê ji mamoste Samî pirsa gireyên îzafeyê bikira di nenasyariyê de a û ên di forma nenasyar de ji bo peyvê nenasyar hatine hilbijartin yan jî weke pêşniyar di rêberê de hatine bawerim yanî zêdetir pişta xwe dane awayê wê pedagojîk ku di peyvê nasyar de a ye û di nenasyariyê de jî dibe a yanî her gire ew e lê awayê nêr gelo çima ekî her çiqas hatiye gotin ku ekê jî heye yanî pîvanên niha mamoste Seydo jî got pîvanên hilbijartinê ji bo de û da belkî em nekarin bêjin yanî devokî ne mirov ji bo pedagojî tam tesbît neke kîjan in lê ji bo vêna eger bi awayekî pedagojî ji bo perwerdê mirov herê mirov ekê binivîsê. Ji xwe yanî rêbera rastnivîsînê wextê ku derketî me li Rojavayê wek beşên heyî yanî tiştên heyî hemû weke pêşniyar komxebatek em rûniştin her çiqas wek fermî nehat ragihandin û ev jî dixwazim bêjim ku haya kesên din jî jê hebin. Pirsîkên me derketin ew pirsana me ji Weqfa Mezopotamyayê re bi awayekî fermî nivîskî şandin wan jî camêra bersiva pirsê me dan her yek çima hilbijartiye. Yanî bi min kêmasiya rêberê çi ye? Çima eka hilbijartine nehatiye gotin. Çima î beriya ye hilbijartiye ji bo ku nimûne ji bo rê ji bo ku koka peyvê were bijartin. Ez yani çima min xwest ji bo wê balê bikişînim ser awayê wê pedagojî niha li Rojavayê ji xwe hema me ew qaîde hemû erê kirine lê ji ber ku pirtûkeke me ya fermî derneketiye em yekser nikarin rajin rêberê bixin minhacê xwe yê dibistana de jî wek fermî ragihandinek çênebûye lê niha em amade dikin weke dersên rêzimanê ders bi ders amade dikin û hema ew qaîdeyên heyî hemû hatine erêkirin lê pêşniyara me ji bo nêr jî ekê ye ji xwe ew pirtûk wê hema wilo jî çap nebe wê ji gelek sazî û kesa re bê şandin û nêrkê wan jî Ji bo nêr ekê ye ya ekî? Ekê. Wextê mamoste niha tê hevokekê em bêjin binivîsî hevalekî min yê baş. Yani li vir tu dibêjî gire îzafeyê tekir î. Lê gava ku tu hinek din diçî dîsa te cihê nav de bi kar anî weke cînav te ê bi kar anî. Di heman hevokê de her du derketin. Yanî vê derê li Rojava hêdî em derbasî perwerdeyê bûne zarok li pêşberî me ne. Gava ku heger rast e, heger heye di devoka de, heger her çiqas yanî kêm be yan jî têrbelavtir be awayê wê pedagojiyê mirov bikarê bi zanistî tesbît bike kîjan bê, bi ya me hilbijartina wê yê baştir bê. Niha hinek desteyê me yê weşanê ragihandinê dest pê kirine û qaîdeyên rêberê jî bi kar tînin lê ew jî ekê dinivîsin ji ber li vê derê nîqaş hat kirin û bi wî awayî lê wek fermî derbasî minhacê dibistanan nebûye ji ber em li bendê ne ku yanî bi fermî ragihînin pirtûkê xwe nû bikin çapa we. Yani ez piştrast bikim. Ya din jî ji bo rêberê Mamoste ez piştrast bikim. Na na yani we jî ekê hilbijartiye. Na na binêre her du jî heye. Wextê ku ez ê werim dersa gireyên îzafeyê bidim bêjim eka û inên ji xwe em nabijin eka û inên mamoste em bijin a û ê û ên bi navê nasyar e û bi navê nenasyar e em wê ekê bi nav ve girê bikin ne bi a û ê û ênê ve. Yanî hûn bibêje hûn ê çi bikin? Ew mesel Hûn ê hevalekê min an hevalekê min tênî daxwaz? Hevalekê min. Hevalekê min. Lê ez nabêjim vê sedemê bin. Eger de hûn jî bidin ser wê de hûn jî bidin ser wê. Ya din mamoste Rêber niha ji xwe pêşniyar kirine heger yani ne wek biryarek fermî ranekişine şûrekî ne. Ez wê jî nabêjim. Ez nabêjim ne biryareke fermî ye jî. Ew navên li ser hemû kes in ku em li ber pirtûkê wa, li ber dersê wa, li ber semînerê wa fêrî rastnivîsîn û xwendina kurmancî bûne. Ji bo wêna jî yanî ji bo me em dibînin ku ji bo rêzimana kurmancî xebateke hêja ye ku dîrokê de carekê ye awayekî kombûneke wiha tê kirin. Mamoste Seyîd serê xwe dihejînî dibînim. Dibe ku dibe ku ew gaha bi demê re bibê te lê ya girîng çawa bibê te mamoste ew ew e erê kesek niha tu dibêjî bila de bimînê lê ew bi wê komxebatê re jî bê nîqaşkirin belkî ne hemû jî bê lê ji wê komxebatê derkeve ez nabêjim illeh ji weqfê ji ji Enstîtuya Stenbolê ji ji koma kurmanciyê ya girîng em bikarin bi awayekî kom êdî bêjin bes e yanî ji ber bi rastî jî Mamoste em ne zimanzan in, em li ser nêrînê zimanzana dixwazin pirtûk yanî xwendekarê xwe fêr bikin, em jî di encamê de xwendekar in. Lê berhemeke heye em dixwazin yanî ji ber ku komxebat e, ji ber ku nêrîneke kom e. Belkî de kesek bi wan tevlî nebûye. Binêre yek. Wê pêşniyarek danî wan Rojava dikeve dibistana. Belê yek. Wek metod em çawa dixebitin. Kêmasî û telan xesera ser çava. Ew kesê ku bêştar xebatê dibin dixebitin beriya ku bê weşandin ji hemî dam û dezgehê Kurdan re televîzyon, radyo, rojname, weşanxane, dezgehê heyî çi li Başûr, çi li Rojava, çi li Bakur, çi li Ewropa û diaspora. Ji hemiya re ê tespîh ji hemiya re hate şandin. Beriya çapê fikirên we, nirxandinên we, rexneyên we, krîtîkê we çi ne me re bi nivîskî bişînin. Ji me re nehatiye mamoste yanî ew kes çawa hatine bijartin em wê jî zanin. Ji ber ku navê re hûn ji hatin hatin jibîrkirin. Lê seriya 150 200 hebî re hat şandin şexs û dezge û yê din. Hin bi piranî ji piranî ji kesa bersî na. Ji hina hatin yek jê jî em dibêjin Saziya Zimanê Kurdî Rojava bû. Fikrê xwe şand. Ji ber ku navenda me nebû piştî çavê vebû lê dîsa jî Erê, ew hatin berdê jî yani mesela komxebatê ev du şekl yek. Yani em wisa bi taze dixebitin ji nav pê ve dixwazin xwe bigihînin her kesî. Ev vana te goya mesela ji me re hatû kemasiyek heye divê em wê rawestin. Ev yek. Di do, di kurdî de, kurmancî de hin formên ji hev cuda hene. Lê tu car di wê rêbera rastnivîsînê de negotiye ji bo navê nêr yê nenasyar divê hûn bibêjin hevalekê. Gotiye hem hevalekê jî heye hem hevalekî jî heye tercîh ya we. Ji bo eka jî û ji bo ekê jî ji bo ya mê her du form. Bo çi dibêjim? Ev mesela hevalekê me ku hûn herin Behdînan bi wî şeklî tê bikaranîn. Ne ku heval ji bo tiştekî pedagojîk û bi riya analojiyê tu dibêjî îzafeya nêrîtiyê ya yekejimar ê ye ne ku tu nenaskera wê ya yekejimar bikî nexwe yekê û ya mê jî a ye nenaskeriya wê yekejimar jî dibe yeka. Tu dikarî vî şeklî îzah bikî keve serê te. Lê tiştî din jî wiha dibînî mademkî forma îyî jî çêbiye û ya berbelavtir ew e li gorî nîsbetê te binêrî ana ew dibêje yanî nîsbet carna dibe ku tu biryarekê ser bidî. Eger ku tu ji aliyekî gramatîk ve baş nikaribî îzah bikî sedemê wê. Tu nikaribî ji aliyê zanistî ve em bibêjin weke problemeke matematîkî yanî bibêje du cara bi duyê me dike çar, nexwe tu mecbûr î ser tercîhekê dibînî belkî ew tercîh jî bi awayekî subjektîf be. Yanî ji ber ji ber ku tu nikarî îzaha wê bikî, qet nebe şert bû ku tê dayî. Belkî sibû roj îzaha wê tu bibînî. Niha pirs hate kirin ya çima di kurmancî de ya jî di kurdî de nêtar tune ye wekî elmanî. Birêz Çay got, di farîsiya kevn di Avestayî de hebûye, wisa xuya dike ku di kurmancî de nemaye. Yanî ev teke hîpotez in. Em niha didine aqila. Ev wisa. Ev mesela Mîsal, hevokên zincîreyî bînin bîra we. Yek, Tu dibêjî xwişka te ya hêja. Lê binêrin, xwişka te ya hêja. Ji ber ku te cînavka te bi eyê diqede, min bala xwe de di zimanê devkî de bi piranî yeyê lê zêde dike. Ji bo rewaniya nivîsê. Lê gava ku tu dibêje xwişka min a hêja, nabêje xwişka min a xwişka min ya hêja. Lê hevalê heval mesela giranî çê bû ku ew hem a heye ji bo ya zincîreyî hem yê û hem ya û hem yê ê ya bikin bira sivik be li gor nabe li divê tu li gorî ziman hebî. Ya din jî gava ku ser tê dibêjî tu dibêjî hevalê min î hêja heye hevalê min î hêja heye. Î yanî demek ku diya zincîreyî de eya duyemîn ya bak îzafeyê dibe î. Nexwe ya hevokê zincîreyî di îzafeya mêtî de yek jimar de ew dibe e. Derhete behs kiriye ji te tu dibêje mehîna min e em bibêjin boz. Eger ku Mamoste, mehîna min î boz çi ye? Na mehîn ji ber ku mê ye. Mehîna min î ji bo mê jî. Şaş e. Ew devokî hebe jî ji aliyê rast e besa devokî de em farqînê dibêjin min re çaykî bîne. Min re avkî bîne. Lê ez ji aliyê zayenda zimanî ve dizanim ku şaşiyek e, gramatîk e. Ji ber çi zanin? Ji ber ku çay mê ye. Hemî kurd mê dibêje. Av mê ye. Hemî kurd mê dibêjin. Lê ji ber ku gava tu bibêjî hevala min û qeza te jin be, keç be, he, mecbûrî tu bibêjî hevala min a hêja ya jî hevala min e hêja. Ew eya wê ya jî aya wê nikare bibe î. Bibe î tiştekî devokî ye. Her devok di nav xwe de em tev zanin, di nav xwe de ji xwe re wek xwedî standartekê ye. Gava devok tên hemberî hev, wê gavê problem derkeve meydanê. Wê gavê devok tinazê xwe bi hev û din dikin. Yek li ser yê din em bêjin tinazê xwe dike. Dev jî awayê gramatîk verde peyvê ku em bi kar tînin jî. Ez mesela serpêhatiyê ka xwe bibêjim. Pira ez hatime Stenbolê min tabî em xwendekariyê unîversîteyê dixwînim. Ez bibêjim Xwarzî Mûsa Enter hebûn û Nisêbînî ne Kurdîsî ne wilo dibêjin. Ba me peyva wilo tune em wisa dibêjin. Min digot wisa henekê xwe min dikir wiha yanê USA yanî USA ya United States of America. Ê min got hûn jî dibêjin wilo yanê îlo yanê rêxistina xebatê ya navneteweyî. Yanê min henekê xwe wisa kir. Tu dibînî cana semeda peyva jî ew dikin. Îja tu awê gramatîkê binêrî me gotiye yek. Hevalekî min ê hêja jî tercîha te ye, hevalekê hêja jî tercîha te ye. Tu dikarî bibêjî hevaleke baş, dikarî bibêjî hevaleka baş. Ev dido. Sisê ser tewanga ji me re em dibêjin li Bakur bi piranî. Heta em bêjin Rojava jî tê de. Lê jimara yek ji ber ku wekî nêtere ji bo nêr û mê tê tewandinê, gava ku bibe cînak û bibe rengdêr. Yanî yekî got, yekê got. Lê jimara didu bi anê tê tewandin. Du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14 heta 19 bû 20 dibêje î. Bîstî. Lê ku tu diçî Behdînan, devoka Behdînan heta Hekarê, ku me got Hekar ya jî Hekar ew tevî qezayê wê û hinek qezayê û navçeyê li ser Wanê. Bi êyê ditewîne, divê saet li dehê, şeşê, çarê, pêncê. Ew her du form hatine tercîhkirin. Û her du form raşt e. Mesela ez şexs dibêjim ya bavê min. Na hemû dem û dezgehê te tune ku tu bi awayekî siyasî qerarek bidî, tu dikarî zimanekî esperanto jî li ser Kurda ferz bikî. Gava îqtidareke te ya siyasî hebe û biryar desta dabe ê ku riayet neke tu. Ê niha dibistanê te tune ne. Niha dem û dezgehê di destê te de hene mîsal Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ji xwe re awayekî lê dixe, Enstîtuya Kurdî ya Parîsê awayekî, Enstîtuya Kurdî ya Stockholmê awayekî, ya Berlînê bi awayekî, ya Brûsselê bi awayekî. Gava ku me li Bakur mesela wê jî bizane, hê jî mesela Mihemed Emîn Bozasan Xwedê emrê dirêj bidê yekê, kedê hêja ji bi Kurdî dike, mesela alfaba wî cuda ye, rastnivîsa wî cuda ye. Hevalê me bila bê bîra Îbrahîm Seydo dizane, apê Torî Xwedê rehma xwe dike, ti car neguhart. Feqî Husên Sanic mesela keda wî dabû, neguhart paşê guhart û ne ku min dev ji fikrê xwe berdaye, ez bi ya we, ya we dinivîsînim, lê li ser fikra xwe me heta dezgehek çêbe. Abdullah Varli mala Quranê çêkir, çi kirin, çêkirin û filan bêva yanê xeya Tirkî lê zêde kir. Ey Tirkî dibêjin yumuşak e. Ev geyê dinivîsî serê xêzek dertîn serê. Çend tiştê din li zêde kirin, qebûl nekir. Digot negot tu bibêjî pir gerek tu binivîsî pur ku te biguherte digot ez nivîs nabim te. Yanî bifikirin însanê wisa ji ber ku herfekî te biguherte qebûl nekir nedat standardê îja me ji em anha jî ji weşanên hev derdora nas dikin tu zanî demekî me dizanibû kî mesela weşanxana deng e min logoyê wê nedîte ji gava ku min rûpelê veke bixwenda min zanibû ku ev tesîra kî ye zanî Kemal Burka ye Baran Rizgar belkî heva Xecê zane kitêbê wî ser dersê jê ne. Mesela wan ti car nedigot wisa digot isa. Hingê tu ji wan fehm dikî. Me ji îhtiyaca me bi standardê heye, bi hatina ber ber hev heye, lê awayê din jî dam û dezgehê te ku wisa hemî tiştê te ser wan ferz ketine, ji ber wekî ez dibêjim yaw ji bo Xwedê zêde biryarê radîkal nabe, nebe. Biryarê sivik bibe, biryarê em dikarin serê li hev bikin bide. Herî zêde em dikevin tengasiyê ji ber ku belediye tê cem me dibêje ez eke binivîsim eka binivîsim, aborî tê wisa dibêje, televîzyon tê wisa dibêje. Hemû Ez ser xwe bibêjim. Ez niha 5000 zarok li Rojavayê hene. Êdî zarokê dibistana me em minhacê me kevne yanî wê rojê ez çûm zangehê mamosteyê me got ez di nivîsa xwe de î beriye dinivîsim got keça me refa duê tê bijî ê mamoste gotiye î beriya ye dibê ê yanî herî zêde niha yê ku rû bi rû bi vê pirsgirêkê ne re em in Rojavayê. Hewil divê çi bikin? Heqeten wek Rojava ji bo me tiştekî girîng e. Belê viyan Rojava ji bo me tiştek girîng e ji ber ku wê derê îmkan niha ji Bakur de em bibînin li gorî Bakur zêdetir in û di pratîkê de hûn lazim e gava bavêjin divê hûn hev rûnên biryarekî bidin. Yanî hûn ê ya ew tiştê li wê der hatine pêşniyazkirin em êdî wisa bibêjin hûn ê çi riyayetê çi bikin riyayetê çi nebikin. Ev pêş em bêjin hilbijartina we tercîha we jî ji bo vê komxebatê jî ew ê bibe tercîhek jî. Ew jî mecbûr in li xwe vegerin. Yanî mesela bibêjin ana em îro em hevdû rûniştin em ji xwe re me biryar da me got em ê sibê çalakiyek bikin. Biryarek derket çalakiya me wiha piştî me çalakî pê kanê çû de heval bêje wele me şaşî kiriye herêkî me kiriye qet nebe çalakiya duyemîn sêyemîn de em ê wê nekin belkî neyê dîsa çêbû. Îcar ji ber wê yekê ev jî binêre mamoste ev jî divê Partiya Zimanê Kurdî li wê derê biryara xwe bide ew ê beriya yê î binivîsîne nenivîsîne. Ew ê hevalekî ya hevalekê ji bo yek zanda nêr qebûl bike neke. Du sê tişt hene em zanîn. Tewanga nêrîtî ez dibêjim ne mecbûr e ez tewanga nêrîtî li hemî Kurda bi şeklê yê were dawiyê ferz bikim. Ha wek pedagojîk û ji min bipirsin min unîversîte jî ders daye, min Boğaziçi jî ders da, biyanî jî yanî Brezîlî jî hebû, Japonî jî hebû wisa bêjim. Alman jî hebû, Holandî jî hebû, Kurd jî hebû, Tirk jî û Çerkez falan. Tewanga navxweyî ji wan re zehmet e. Tewanga ku tu dibêjî bi here dawiyê ji wan re sivik tê yanî pedagojîktir tê. Lê ez îro nikarim bibêjim wele em dev ji tewanga navxweyî berdin ya jî em hemî tewanga navxweyî li Kurdan ferz bikin ya jî ne ferz nekin. Tercîh bi demê re wê tişt bûyin. Eynî weka şeklê bikaraniya peyva ye yanî ew mesela em bibêjin nasyarî ne nasyarî ev min tercîh nedikir. Diyarkirî ne diyarkirî nasyar tişkî din e nase bi nase ne nase. Diyar e ne diyar e. Bibêje Celadet got çima tu ji termê Celadet avarê dibî yan çima Celadet gotibû rayek. Yani ew mesela rot û stem bû îngilîzî yani kok û ew. Yaw rayek tu çima niha reh dibêjî. Celadet gotiye rayek. Ez mesela min goye veqetandek ez alî veqetanê çima dibêjî îzafe ya erebî hatiye ketiye îngilîzî mamoste got belkî ji ayraça Tirkî ya eleqayî bi ayraça Tirkî tune ayraça Tirkî tiştekî din e veqetandeka me tiştekî din e. Binêrin Celadet Bedirxan di sala 1933 de nameyek Mustafa Kemal Atatürk re dişîne bi Tirkiya Osmanî ye di wir de behsa zimanê Kurdî jî dike û çawa Kurdî û Osmanî ji hev cuda ne. Mesela nimûneka wî balkêş e dibê hûn hev rûniştin ji bo teyareya erebî we uç qaç çêkir, uç qaç. Lê paşê ew uç qaç ew bû uçax. Lê gava Kurda cara pêşîn ew teyare dîtin li geliyê Goya, Guyî ya niha alî Qeleban e, li geliyê Goya ew dîtin navê danîn balafir û ji newcê re heta îran balafir bikar tînin. Behsa van tişta dike yanî eleqa ew tune carekî dîsa pirsa ku ya Celadet bin tesîra zimanê Tirkî de maye. Qet'iyen Celadet di ilmê pedagojiyê de jî bi awayê transfer pragmatîst tevgeriyaye. Ev ê ku bi ilmê pedagojiyê emel dikin dizanin mesela transferê ye di ew tê de. Niha tu Rojava derbasî Almanya bibû te lîse qedandî tu li wê herî unîversîteyê. Ji bo ku tu wê transfera te baş bibe divê hin tiştê we hev bigire ku zû adapteyî bibî. Dibêje di şeş nuqta de ya min alfabeya xwe nêzî yê Tirka kir ku Kurdên me yên Bakur ewqas li hêjmareke zêde li wê derê heye ji alfabeya xwe mehrûm nebî ew jî kar bixwîne ji ber ku herfê erebî hatiye qedexekirin. Te bixwesta jî tu nikarbî. Te bi erebî ya em dibêje herfê erebî ya li kurdî anî te bi kar aniye. Ev pragmatîk tevgere tenê dibêje ew bilindek dibêje jê re Tirk ja dibêjin uzatma îşaret yanî îşareta dirêjkirinê. Cana jî şewqe dibêjin. A Tirka de deng zirav û bilind dike. Dibêje tenê ji bo ku alfabeya me bi kirêt nebe min li ser î, li ser ê û li ser û bilindek danî. Ji bo ku nivîsîna min kirêt nebe. Eynî gotina devî ye. Celadet tiştekî din jî dibêje. Di ronahiyê de bersîva Îbrahîm Ehmed de. Îbrahîm Ehmed ku gelawêj derkeve ya. Gelawêj ku wê der derkeve tey danasîne hev dikin kovarê de. Ji re dibêjin Birayên Bedirxanî ne û bi botanî, botinî dinivîsînin. Dibê na heyra rast e em botî ne lê em bi kurdmancî dinivîsin. Eger min bi botî binivîsiya min ê bigota çêbî, min ê bigota bîk. Lê ez dibêjim çêbû, ez dibêjim bû. Û di van xebatî de dibînin heqeten haya camêr xeynî ku em bibêjin haya wî ji fransî heye, ji îngilîzî heye, ji almanî heye. Ji li Îstanbulê lîseya Fransız a xwendibû, mekteba Sultanî ku îro jî dibêjin lîseya Galatasaray. Diçe Almanya doktora dibîne, yaw Yunanî dizane, Erebî dizane, Farisî dizane, Osmanî dizane, Kurdî dizane. Lê dîsa jî binêre camêr nabêje min zaravayê botî ji xwe re hilbijart kiriye bingeh. Di dersa pêşî ya gramera xwe de di hewarê de dibêje hemî qaydeyên rêzimanê gramerê ji ziman bi der tê. Tam helwesteke zanistî. Nabêje yanî bi sedan salan e Kurd, medrese hemû li ser devoka bota çêbûn, nexwe botî çawa binivîsînin, çawa bixwînin, çawa peyvê telafûz bikin, ez ê wisa bikim, tiştekî wisa qetî negotiye. Li hewarê li ronahî dinerin, ji serî heta dawiyê ve ber bi edilandinê ve diçe, ber bi mukelefbûnê ve diçe. Tim û tim peyvê xwe tiştê xwe sererast dike. Ema digel vê yekê şaşî tune ne, kêmasî tune ne. Ecêba ji wî qewimî, ecêba ji tîprêzên matbayê qewimî, ew tiştekî din, lê hin tişt em dizanin ku mesela ergatîfiyê ev ê me ku ji malbata Cemîl Paşa Zade ne ku ji Amedê ne, di ew kewa de ergatîfî tune ye. Ema ku Osman Sebrî bixwînî ergatîf heye ji ber ku ji devoka wan saxlem e. Ez ana wek zana Farqînî hê jî nivîsên xwe bi samî didime redekirin şeklê dawî. Hevaleke me din heye ji ber ku di zarokatiya xwe de ji xwe ergatîf devoka wan de heye 100% wan piştrast im lê ez hê jî xeta dikim bêyî hemdê xwe. Heta ku ez vê xwe bînim ser mesela ergatîfiyê. Lê kin û kurmancî mesela rêberê ya min divê dezgeha zimanê kurdî li Bakur, li Rojava li hev rûnê û çi dipejirînin, çi napejirînin divê hûn biryar bidin. Tiştek malzemeyek hatiye pêşberî we, biryara we wê derê ji bo me ji li vira jî ev ve diyarker. Ava me pêşniyaz kir lê bi cî nebû. Ew xwedî selahiyet in, ew dikarin di pratîkê de bi kar bînin. Ê min belkî ez weke wek êdî weke wexta Mezopotamyayê bînim. Mesela ez nikarim tim bibêjim dihê kirin. Ez dibêm tê kirin. Ji sedî belkî 90 zêdetir kurmanc dihê bikarkirin. Lê ez zanim ew ji lêkera dihê tê. Hatin forma raborî ye, pasta wê ye, hê jî koka deman heye. Di hê tê cem hev, li ser heva tê û teng dibe dibe tê. Hin kurmancê me nabêje ez dê biçim dê tê biçe. Hin kurdê me nabêje bavêje dibêje bavêje jî dibêje tavêjin. Dibêje tavêje. Yani Culemêrgê dibêje tavêje. Ya jî mesela kurdê me hene dibêje dirim, herim, yani dibêje diherim. Em dizanin mesela diyê çi ye, formê wê çi ne, lê hin jî hene heqeten divê biryar bê dayîn. Mamoste bigire ez ji xwe tişta du hevoka lê zêde bikim berî her tiştî ez wê jî dubare bikim tişta dijî min got gava ku ez û tu rûnên pirtûkekê binivîsînin û ji civakê re bêjin heyran min û zana Farqînî vaye me ev biryar daye em vê pêşniyarê civakê dikin ya jî ez bi serê xwe û tu bi serê xwe binivîsînî ev dibe pêşniyar. Lê gava ku 16 zimannasên navdar yê ku pirtûkê wan hene, yê ku ferhenga wî ya mezin heye, yê ku sê rêzimanî wî hene, yê ku berê rêber nivîsandiye, yê ku serokê zanîngehekê ye, yê ku doktoraya zimannasiyê kiriye, werin cem hevdu mamoste û qusurê me nabin, ez qebûl nakim ku ew pêşniyar e. Ew biryar e mamoste. Yanî gor dîska de min got ez dîsa dubare dikim. Mikaîl Bingul di hevpeyvîna xwe de gotiye me tenê pêşniyar kiriye. Yanî kubarî dibêje ez bi vê peyvê naxapim. Binerin waye waye bigure mamoste binerin waye Rojavayê bûye pirsgirêk. Saziya zimên dibêje em ê ji wiha bikin. Do paneleke me hebû tora zimanê kurdî afîşa min nivîsandibûn min dî nivîsandibûn di zimanê kurdî û perwerdehiyê da. Min ji wan re nivîsand min got hûn wê dayê binivîsîn ez nayê panelê. Û min sûnd xwariye, rabûn guhertin. Min sûnd xwariye, min gotiye cihê ku diranekê min bibe standart, cihê ku ez dihêm bê nivîsandin û cihê ku di malê da weke standart ser min ferz bikin, ji ber ku min zarokatiya xwe de zimanê mêrdînkî ez fêr bûme, ez ez dibêjim ez fêr bûme ne fêr bûme. Û min xwe fêrî vî karî kiriye, ne min xwe fêrî kiriye. Madem min xwe fêrî vê standartê kiriye, hingê ez ê qebûl nekim ku standarteke din were û min gotiye çi cihê ku ev standart lê hebe ez naçim. Min pîvan danî ji ber ku ev ne pêşniyar e, ev ferzkirin e. Binere hemû saziyê me, Weşanxana Lîseyê biryar daye gotiye em ê da û ra binivîsînin. Binere saziya zimanî dibêje em ê zarokê xwe wiha fêr bikin. Mamoste ev muhendîsiya zimên e. Yani vir de raştire çavê kevçiya û mühendisiyekê dikin, zimanekê xwe çê. Binêre, Mecbûr e yek ji wan re bêjî stop, yek ji wan re bêjî stop, nabe. Binêre, ev plansaziya ziman e, ev mühendisiya ziman e jî, ev polîtîkaya ziman e jî, ji bo ku tu zimanek standart bikî muheqeq divê tu mudaxele bikî. Lê dozaja vê meqaleyê. Mudaxeleyê nîqaşbarî ye. Ev biryara komxebatê ye dê ji bo dem û dezgeha û yê nêka pêşniyarî ye, pêşniyaz e. Nikare ew bike, ser wan ferz bike. Fikra min ew e. Mesela me goya em 15 20 kes elbette mesela te goya min ewqas kesên naskirî hatine cem me hevîdin ez hê jî di bin wî barê de dipelçiqim û bi baweriya te belkî yek ji wan kesan e ê ku navê wî bi tehlokî derketiye yekî jî belkî ez im. Ji ber ku ez zêde israr dikim. Belkî mamosta Michael bûye şahidê tiştê me jî. Ji ber ku dibêjim binêrin muxatab em in, ê bi qirika me bigirin, lazim e ez karibim bersiva xwe bidim. Ne bi dilê min be jî sedema ku ev hatiye pêşniyazkirin divê îzaheke wê hebe ku sibê roj me bê kirin mesela ez bêjim ya viya te pirsî ji ber vê sedemê. Ha ev sedem bi dilê min e ne bi dilê me tiştekî din. Ketiye serê min neketiye serê min tiştekî din. Belkî tiştê ku min gotiye neketiye serê nevala jî. Lê lazim e her sedemek, biryarek, tercîhek îzaheke wê ya beraqil hebe. Dibe ku 100% neyê qebûlkirin, dibe ku belkî 50%, 60% bê qebûlkirin tiştekî ye. Lê miheqeq divê sedem jê re hebe. A tiştek wiha dibêjim ez. Tiştin hene ku rastî divê tu bi awayekî subjektif biryara wê bikî. Ji ber ku tu nikarî îzaheta ka wê bibînî. Tu nikarî ana çertê îro de dibêjim yani ji ber ku tu hinek carna xebatê senkronîk jî dikî tu vê xebata xwe de diyakronîk jî dikî. Yani tu dibêjî ez mesela ji bo varyantekê tu kîja tercîh bikî ya ya gelo mesela nimûneyekê bidim ya binêre. Heriftin heye û heraftin heye. Heriftin û heraftin. Mamosta çayê tune serê xwe bilind kir nêr. Ber ku ê ku nizanbe heraftin û hereftinê wekî hev dizane. Lê yek têper e yek netêper e. Yek yanî transtîf e yek întrastîf e. Û tu nizanî tê hereftinê û heraftinê wekî hev dizanî tu dibêjî yanî herakirin, yanî hilweşandin, yanî herifandin. Lê tu zanibî ku heriftin herifîn e, heraftin herifandin e. Wîr te mesela ez veşirîm û min veşart. Gelek kes nizanbû tu zanî ya filan kes veşirîn û veşartin ne eynî tişt e. Veşirîn pasîfa wê ye. Întransîv e. Lê veşartin transîv e. Tu mecbûr gava ku bibêjî min xwe veşart. Lê ez dibêjim ez veşirîm. Ne nikarim bibêjim ez veş min xwe veşirîm. Lê tu bêjî ez veşirîm şûna min xwe veşartê dikire. Lazim e haya te ji wan nebe û ne tu nebe em dikevin qirka hev û din tu zanî. Mesela ana axaftin û axaftinê wisa ne ana serê xwe ser yekê diêşînin. Kekê berî ji te re jî hevalên me godarî dikirin. Fekirîn, fedkirîn, fedkirîn yanî fe kirîn, kirin, fed kirin û fed kirin. Ev lêkereke çawa ne? Xwerû ye, hevedudanî ye. Ez difekirim a ez fed dikirim. De were ji navê derkevin a ji were bi roja çar serê xeber. Ew lêker cem me tune. Ew ji ber Erê cem te tune, li cem jî tune. Lê di hewarê de di hewarê de a rona viyan li ser ronayî xebitiye derkev pêşe. Di ronayî hewarê de jî ronayê de jî li qirikê ye. Carna fedkirîn e, carna fekirîn e. Zanî îca halê mastarî fekirîn yanî bi înê diqede ya bi inê diqede. Serê xwe ser van tişta diêşînin. Lazim e îca tu herî di kîja devokê de bi çawa tê bikaranîn. Ez zanim ku derê tê bikaranîn jî ji te re bibêjim. Ji Qurtelanê, ji Bayqanê, ji Hez Ozlix yanî Hezoyê bigire heta bi Cizîrê tê bikaranîn. Lê divê ez bizanibim. Ya ev hewvedidaniye ye gerek divê fe digirim. Lê hin devok jî dibêjin difekirim. Were ji navê der. Mamoste ka Husên jî dixwaze tiştekî bêje viyan bila mikrofona vekirî be ji ber ku ev minaqeşe balkêş e yanî minaqeşeyek kêm hatiye. Fekirînê da li herêma me jî heye. Yani bo ji xwe bi piranî yên devoka me bi ser behdînan ve ye û bi piranî. Di ya dema niha ji cem me re bûye ji hinek lêkeran de lê wekî kirin jî neyniya wê em dijî fena kin. Fe dikin fena kin. Wextê ku ew jî bê mamoste gava ku min fekir feke di fermanî de feke yanî tu bi bikar nayînî heger ew xwarûba wê bi biçûya pîşiya wê di dema di raweya fermanî de feke yan jê carna yanî ji xwe gund in me hev em ma kekê bênam jî ji herêma me ye ew belkî eşîr cuda ne nizam fek dibêjin nabêjin lê feke fekiyê heta fekiyê jî wekî fermanî em dibêjin. Bi em bikar nayîn wextê ku bi bikar neyê demek ne. Dibêjî ez fe nakim li wira xuya bû ku ew lêkereke hevedudanî ye. Erê min fe kir min fe nekir yanî dema fe dikim fe dikim jî dibêjin zanî. Yanî li Dêrikê bi xwe jî eşîrek di eşîr dibêjin. Ew jî em li ser sînorê başûr bi ser Behdîna bene yanî em bi meş herin başûr em ê belkî saetekî de bigihin em meş werin Dêrikê em ê 7 saet da bigihin ji gundên me yanî wekî devok mirov dikare bijî Behdîna ye. Husên Derya ji dû ve mafya xweftin xwe kir dorê dêrma. Husên kerem. Samî rawî çû bar ma. Samî ji min re nivîsa min jê re got min got wele min got zana ji dêreva te dipeyî ve hayê te jê hebe. Got mala wî ya. Erê. Lana pişta wî ji min rast e nekire. Ta Husên kerem ke. Em ji sala 1993 ve hev re me wî. Erê çawa? Husên dora we kerem. Aborê ji bo qeykirina evîne bêje em cizîrê dibêjin tenê feke min feke min heye wek dinînin em cizîrê em tenê wê bikar tînin li ser rêberê rastî gelek nîqaş jî nîqaşê ser hatin nivîsandin jî me xwendin û ev e pênc şeş mamosteyê jî rû bi vî awayî li guhdarî dikin. Tişta me encamên li jêr derxistin nîqaşên mamosteya li dilê wa jî nerûniştiye. Ne bi dilê wa ye jî eynî şekil de Mikail Bülbül jî eynî tiştî dibêje, Samî Tan jî eynî tiştî dibêje, Bahoz Baran jî eynî tiştî dibêje. Ev e zana Fatim jî eynî tiştî. Demek ki ne ne dilê hewa ye jî yani. Lê Şener Şen got kiro ku ev raya te bi raya te got a min ku de çû. Erê gel gorî gotina te ya bêxwedî ma yani. Mamoste ez te bêjim. Yani rastî ev e tu jî dibêje yani konsensus me çênekiriya me mecbûr e hinek carna maya em ser bînin. Ev e hemû mamoste jî dibêjin yani. Yani Binêre ez çawa dibêjim çend nokteyên nîqaşbar hene behsa wan dikin yani yê din tesîra hemiya divê xebatê de heye. Di encamê de gava ku bi tamamiya denga ew tişt nate qebûlkirin jî hin jê bi piraniya denga tê qebûlkirin. Di hina de ez heme, di hina de dibe ku nebin. Lê xwediyê vê xebatê em in, em nikarin xwe birda wê de bidin. Tenê em wiha bikin. Bavê tiştê ku tê nîqaşkirin çi ye, nayê qebûlkirin çi ye, divê em xwe vegerin wan sererast bikin. Mamoste ev e heke bê ku hûn sererast bikin, bikeve pirtûka de, bikeve çapxane wek ya rast hilbijin bixe pirtûka de, saziyên dî bi wî awayî bikar bênin. Wayê perwerdeya Rojava wê bikar tîne yani. Yani Baş e tiştekî din bibêjim. Bikar bêne çawa bê? Tu çap nekî, belav nekî, pêşkêş nekî wê haya xelkê çawa jê çêdibe? Mecbûrî tu tiştekî derxî. Ê wî demê gerek Tek Seydo mamosta tiştek nîşan da. Ew camêrê Fransız ki ew derxist. Yani hata qebûlkirin yani hukmê ew kê betal kir yê Akademiya Fransa ji hezar û çend sed ya hezar û sed ya 36 Yani akademiya wan yani ya bifikirin zimanê nere ji bîr neke tiştekî dibêjin. Mesela zimanê neteweyî li Ewropa derket. Sedsala 17 ye. Sedsala 17 ew jî bi Martin Luther dest pê kir ku yekemîn car bi Încîlê ku tercümeyê Almanî kir, jê çû da Îngilîza jî, Îspanyola jî, Îtalyan jî, Fransa jî dest pê kirin zimanê netewî vegere. Wekî din serdestiya ew kê hebû? Tu bibêje ya dêrê hebû, ya latînî hebû, qedexe bû yanî. Zimanê din anî. Ji berê ve ew camêr akademiya wan ê zimanê hene ser dixebitin di ber vê yekê camêrek ev tişt çêkir. Divê tu miheqeq berhemek derxî pêşkêş bikî. Ev berhem sedê wî çiqas tê qebûlkirin nayê qebûlkirin di pratîkê de diyar dibe. Wekî din ne kes mala xwe tesîra wê tî namîne. Mamoste ew rast e. Wî demê wayê ser qapê wê ser terka wê ewilkê wayê binî disenda. Wayê gotba ev pêşniyar in. Em va tişta me we ku we derxistiye. Em ê ser nîqaşê bikin. Hecî rê zimanzan dikarin pêşniyarê xwe vê mijarê de binivîsin. Ev em çap dikin, em belaş belav dikin. Em ne 40 lîrayî belav dikin. Husên bibûre heta ne tenê binivîsandina pêşniyar, gerek bigotana ev gavek e ji nîqaşên me yên ser rastnivîsîna zimanî ne. Em dixwazin bên munaqeşekirin. Yanî ma gelo dibe ku ez ana bibêjim gerek hemû Kurd apostrofê bikar bînin. Na heyran çi heqê min Kurda ye, hîn serê konsensusek tune ye. Ez ê a xwe bikar bînim heta ku Kurda jî yê dinivîsîne jî wek min bikar anî wê a min bibe qayde. Lê ji misalê me û dûr ve apostrof bûbû qayde. Gelek Kurdan, piraniya Kurdan rêjeya wê zêde bû apostrofê bû. Rêjeya rastnivîsînê hat ku apostrofê rakin. Îro wayî Viyan dibêje li Rojavayê em ê têxin perwerdehiyê wê bê apostrof bikar bînin lê mamoste zana xwe be. Û gava ku ez binivîsînim sedsala dehê ku ez X binivîsînim bi reqamên Romayî û ê binivîsînim xelkê bêje sedsala xê. Wê ji hev dernexin. Di karê înformatîkê de mesela ser kompûterê gava ku hûn dinivîsînin tîpa yek û tîpa L yanî herfa yek pardon reqamê yek û tîpa L wek hev derdikeve di Times New Romanê de. Tê wê wek yekê bixwînî ya wek lê bixwînî. Problem li vir de derdikeve. Ji bo dayê wek partisîp pasê ya lêkera dayînê ye. Yanî ev jî dibî pirsgirêk. Do gava ku me ew axişand di perwerdehiyê da yanî wekî tiştek raye xuşeyekê di perwerdehiyê de dibe. Pêşî ew hat bîra min. Min got heyran ev problem e yan qusûrê me ne ez nikarim tiştekî wiha qebûl bikim. Ez berpirsê vî zimanî me. Yanî madem ez zimannasekî vî zimanî me, zana Farqînî, Samî Tan zimannasê vî zimanî me. Heyran em li hember vî miletî berpirsiyar in. Ez nikarim bêjim, ancak ez karim bêjim ev alavek munaqeşe ye. Em ji munaqeşê re vedikin. Em ê ji munaqeşê re vekin bila ku ser bipeyivin. Ha gava ku sibê me hevdu qane kir ya jî em hatin ser wê fikrê ku pêwîst e ku em formeke hevpar giş li ser li hevdu bikin ser çav. Lê ne ji ber ku 16 kes rûniştine û li hevdu kirine ez jî divê bibim ê hevta û bidim pê wan. Na, pirsgirêkek di vir de heye. Diya min wiha napeyive, bavê min wiha napeyive, ez wiha napeyivim û min kurê xwe yê Fransî wiha fêr nekiriye. Ez ê çima qaîdeyeke nû derxistim? Nasnameyeke min ya vî zimanî çêbûye min mala xwe çêkiriye. Ez ê qebûl nekim. Yani ez ser vê dibêjim Husên gava ku te got pêşniyar ev ne pêşniyar e. Ev ferzkirin e divê mirov veya navê rast deyne. Bibûre kerem. Evet, te dubare birêne ne ferzkirin e. Ez dijî vê ferzkirinê vê gotinê derdikevim. Ev biryarên vê komxebatê ne. Dibine pêşgotina wê de jî dibe dibêje ku li hin xala de me ser hev nekiriye, hin xala de wiha bûye, hin wiha bûye. Ev biryarê vê komxebatê ne, dê ji raya giştî re pêşniyaz in. Ji ber ku ji xwe heqê wê wextê tune ku bibêje ez li we ferz dikim. Tu selahiyeta wê, tu rayeka wê tune. Kê ew wezîfe daye? Dê bibe bibêjim mala wê ava ku ew qas karibû ew ku însan bîne hev û din da ku ser tişta xebat bikin. Ya din em ji hev û din dûr û dûr bûn. Her kes bi xwe tiştekî digot. Her kes me rastiyeke me hebû. Me rastiyê xwe anî bi hev da şerkirin. Hineka zora hineka bir. Encamê tiştê wiha derkete. Yê din dibêjî çima belaş berav nekirin. Bavên ev kar wisa giran e, maliyetê wan wisa giran e. Zanî tu heyfa te li wî 40 lîrayî tê, heyfa min wisa be gerek li 20 sal xebatên min bê ku min pê pere kiriye. Kî min pê Zanî na deqekî. Binêre, ji bo wê civatê, ji bo wê dibêje. Yani Îca civakê lê lazim e ev dem û dezgeh karibin van kara bidomînin. Kî me fînanse dike? Fînansorê me kî ne? Tu dikî, ez dikim, ew ê din dike. Mecbûr Mamoste zana. Mamoste zana. Bibore yani ez yani ez baş darim mûçeya dixebitim ê ber ku em 2007 ve hevdû nas dikim. Belkî tu ez nayêm bîra te lê 2007 ve ez jî weka te nav xebatê Tezeba Kurdî de bûm heta 2018 piştî Tezeba Kurdî hat girtin jî me xebatê xwe domandin yani em bu Edenê yani neyse ez zanim ne mesela min got yani bo bigê yani armanc wê de ne pere bû armanc wê de weka mamoste Seydo jî gotî bigêje civakê bigêje hemû kesî yani wî awayî mamoste ez rast bibûre te gotina xwe gotin ez ya xwe bigirim pişt ez bigirim te yê min çi bêje tu serbestî mamoste yani aliyê pedagojîk bêjim aliyê pedagojîk hûn dibêjin ji ber ku pedagojîka me ev tiştan ne weke ez 2008 min Edenê zarokên ku Kurdî nizanî min fêrê Kurdî kirin pir baş jî axivîn pişt salekî du sala hatin cem me pir baş jî elimî û pir baş jî nivîsandin tu cara zarokan negotiye mamoste bêje beriya iya piştre iya hatiye bûa ı tu cara negotiye bibûre mamoste ez xilas bikim ku piştre bêje piştî wê Cizîrê eynî şiklî dema dibistanê malê perwerdeyiyê heyî tu zanê niha wî demî zarokê heft salî bigire heta zarokê heta xwendekarê diçûn zanîngehê wan xwendekara me zimanê Kurdî nîşawa kir 5 sala herî kêm 700 800 xwendekar cem bû her sal wa xwendekara tu cara problemeka waya ew yê nedeketiye a di doyê dema dibistanên Kurdî vebûn du sala me dîsa ders wê da wa zaroka jî xwendin û nivîsandin elimî hemû jî elimî sala ew elimî û tu cara problemeka wî awayî zaroka re nederketiye a doyê du de yani tişteka rûniştî bû standart bû hekon standart bûnê digerin ev standart bû yani nebêjim yani bêjin em aliyan ve standartbûnê geriyan rasta serçavan ama aliya bêje hewa standartbûn xira kir yani îro derfetên me hene ku em bêjin Bakur tam Rojava ev dibêje em ê pratîkê de jî Rojava derfet heye karê niha biryarekê bige hemû dibistanê xwe va tişta bikar bênê Bakur derfetê me heye ku em va tişta bikar bênê derfetê me heye ew pirtûkê hînkerên hemû malê xelkê de kom bikin biqetînin û ewa hînkerên nû bixin mala de derfetê me heye derfetê me tune ye. Qediya pirseke. Na neqediya te xedan spas Maria ava. Devam ke yani ku min got yani ku te qediya bebin baş e heger bibe mantiqa te ez herim gerekî li Başûr Soran û Behdînan tu car ders alfabeya Erebî bernedê. Bi hezaran bi milyona kitêbê ku bê alfabe hatine nivîsandin. Na niha wê de otonomek heye îro saziya ziman heye saziya ziman karê wê derê biryarekî bigire hemû dera hemû pirtûkê xwe bixwîne biguherînin derfetê wa heye. Başûr Başûr jî eynî şiklî Başûr dewlet heta Rojava nekir. Başûr tamam usta. Ew camê dij derketin ku em alfabeya Latînî nikarin bikar bînin. Eynî mantiq me bi salan e bi alfabeya Erebî ev berhem nivîsandine. Eynî tîce wê mantiqê. Tu bibêjî nexwe tradisyoneke me heye, adeteke me heye bi salan em wisa fêr bûne nexwe dev jê berne divê dest nedin. Yani ev ne hincet in, ne sedem in, ev yek. Di ku tu behsa komxebatekê bikî ku kesa bigînî hev û din bicivînî tu mecbûrî bi hev re bixebitî. Li wir de fikrê cuda derkeve. Tu jî jêhatî bi tezê xwe bi îdayê xwe êdên te diderxî pêş tê qebûlkirin. Ji hem ji alîkê va tu dibêjî çima Kurd nagihîjin hev û din standart nakin, ji alîkê ve jî tu dibêjî çima ê heyî tu xera dikî. Nexwe ew tu vê ev parastî. Herin gazî van Kurdên din jî bikin bila werin ser vê fikrê. Encam ev. Sisê binêre ku tu behsa ziman ku tu bi awayekî bi rastî pedagojîk li gorî. Em bibêjin dewlet ku çawa dikin ji destpêkê heta çara û jê ve dewam dikin ku wiha kîte kîte dikin û ser ser dinivîsînin wê gava gava tu bibêjî masiyê sor mesela ya jî masiyê belek dibêjî ma si yê belek a bû si û nebû sî û gava tu hewa dinivîsî tu dibêjî masiyê belek sanî lê te bû terzî tu car ders nedaye. Te ev afîş hazir nekiriye, te bi kîte û heceya ji hev nekiriye, ders nedaye. Te de ew xebata dikiriye. Me du sala dibistanê Bêrîvan de me wî awayî ders dabûn. Me jî da, me jî da, Dibistana Bêrîvan de pirsî. Dibistana Bêrîvan de şansê te hebû şe nepirsîne. Me jî da ji me jî dipirsî. Ya di çima tu dibêje rê û çima ev rê bû ri, riya min. Ev dibêje dê ye, tu dibêjî çima bû diya min. Dikarî belkî zafî zehmet e. Mesela tiştek ji te re bibêjim, di rojî Kurd de hejmara dudiyan de minaqeşeya alfabeya latînî tê kirin ya. Di wê de dibêje yek ji başûr e, dibêje mesela ê latînî, bi herfê latînî dest dibistanê dike, di nava pênc şeş meha de hîn û xwendinê nivîsandinê dibe. Ez meraq dikim ê ku bi erebî dest bi perwerdeyê dike di çend meha de dibêje wela salekî zêdetir. Di encamê de tu dikarî ziman hîn bikî. Ya girîng bide ew e tu vê dikarî çawa dipîvî. Yani di sê meha de, di çar meha de, di pênc meha de, di şeş meha de hîn û xwendin nivîsandin dibe. Yani divê pîvanbar be û Tirkiye dibî ölçülebilir. Tu wê dikarî ew bikî. Yani niha zimanê Îngilî ew ka Çîniya jî heye dibêjin wellahî unîversîte diqedînin jî nizane bi hezaran wan şekla ew bikin. Mesele ne ew e tu zanî. Encam bide her kesî dibe. Me em bi lêxistinê hînî Tirkî bûn. Binêr em bi lêxistinê hînî Tirkî bûn. Lê em hîn mesele li vir ez qedînim. Mesele li vir der ew e. Bi awayekî sivik, bi awayekî kalîte tu dikarî zûtir çawa hîn bibî. Ew tişt zûtir çawa dikare bikeve serê wan bê ku zêde pirsgirêk û muşkilên mezin bare tune. Mesele ev e. Ya din jî min goyan ku ez û tu çar kesê din bên cem hev û din bi xwedê ne fikra te ye, ne a min e, ne a wî ye, ne a wê din e. Hin ciya de fikra te be, hin ciya de fikra min, hin ciya de fikra wê din be. Loma hin rewşa de bêxwedî dibîne. Ez wek zana farqê vê bibêjim. Ji bo rêbera rastnivîsînê mesela da û dayê de mesela ez ne pê re bûm. Mesela ez bibêjim apostrofê ve ez ne pê ve bûm. Lê di meselê din de ez pê re me hin jê. Her tişt ne tê de meselê dibe. Mesuliyeta min e jî. Mesela min jî pêşniyaz kiriye min gotiye bila beriya yekê î bê nivîsandinê lê min ji bo kêşana lêkera negot. Min ji bo hin peyvê ku gelo di destpêkê de jî ew î yanî çiya saye bi îyê were nivîsandin ya neyê nivîsandin. Min tenê ji bo masî got, ji bo kanê got tiştê wisa yanî gava ku ya tê ber ya di ravekê de. Min ji bo wan pêşniyaz kiriye. Erê bi te vê fikirê bû. Lê me dît tiştê din derket rast bû zanî. Me tu cara negotiye bila ji niha pê ve dihê bê bikaranîn. Ez dijî wê derketim min got heta em biryara wan nedin bila ev neyê nivîsandin. Biryara wan bidin hêja bê nivîsandin. Ma hate weşandin yanî. Mamoste ev munaqeşe dawî nebe wê gelekî dewam bike ji ber ku vayê du sale jî dewam dike bila 50 sal. Ez vê dibêjim Kekê Ibrahîm tenê wa mesela hin cam nivîsandiye ev ne rastnivîs ne şaşnivîs e yani ev bêedebî ye. Na na mirov dernexe ji ber ku munaqeşe divê Ez bo vê hevalê bir nabêjim bila kes te ba dilê xwe hin kesa wisa jî nivîsandibûn û êk weşandibû jî bêedebî kirin. Wisa nayê gotin. Binivîsine bibêje bavê yê gotiye beriya ê mesela heval dibêje beriya vê argûman têne heqeten em jî kêmasiyeke şaşiyeke hebe em pê bihisin em bibêje wela filan kes were binêre va sala wê qediya du salê wê qediya ev reaksiyon hene were em revîze bikin. Ma ne ayet e. Mamoste destûra te munaqeşe divê hebin. Cihê ku nîqaş lê tê nebe pêşketin û zanistî û ilm nikare lê peyda be. Wek wê dîktatorî çêdibe. Ew jî tiştekî ne baş e. Di nava civata me de mixabin em fêrî fikra rexneyê nebûne. Mesela ez jî rexne dikim, heta tundî jî rexne dikim. Lê belê mirov bêedebiyê hember xebatek 16 kes hatibin cem hev du û mirov bibêje de vana nezan in û filan bêvan. Wî awayî nabe. Yani ez bi xwe her cara ku min ser nivîsandiye min gotiye ev 16 kesên ku hatine jimertin referansên zimanê Kurdî ne. Lê çawa ev biryar hatiye stendin divê em pê qane bin. Ez bi vê pirtûkê qane nebûme ku min sebebê xwe gotine. Bila em ez ê vê nîşanî we bidim gava ku mamoste Zana dipeyivî ez çûm lê geriyam min derxist. Li vê derê ez dibînim mesela nivîseke navî çi bû bi navê Înanolo rûpela wî heye ev nivîskarekî Kurd e jî ez dibêjim qey wiha giran mabû navê wî çi Înare li Artukluê xwendibû mesela wî jî ser nivîsandiye. Her wiha li vê derê min tiştek din dît mesela biraz şeş nivîsên li ser rêbera rastnivîsînê jî parve kirine nizam xuya dibe cem ev şeş nivîs. Şeş nivîs li vê derê parve kirine Deham Abdulfetah ser nivîsandiye. Xelîl Akturk ser nivîsandiye. Qasimê Xelîlî em zanin bê ser nivîsandiye camê. Ahmet Kêdî ser nivîsandiye. Husên Muhammed ku tu zanî bi salan e ji 20 sala zêdetir e serê xwe zimanê Kurdî pêşî wî jî ser nivîsandiye. Ergîn Ortevî jî ser nivîsandiye. Yani em dibînin mesela vê derê Ergîn li ser ya keke Mustafa nivîsandiye. Ergîn bi xwe jî pêşerê xebatekî di xebata wê komxebatê bû. Erê wî mesela Mustafayê Doğan nivîsandiye rast e. Mustafayê Doğan nivîsandiye. Yani em dibînin ku mesela ev dibin cihê nîqaşê. Bila bibe cihê nîqaşê. Muheqeq. Baş e. Di kêfa me ji rexneyên wan re were jî neyê jî. Gava ku min ew pirtûk amade kiribe, kêfa min jê re were jî neyê jî divê ez cidî heger ez alim bim bi rastî jî divê ez cidî wan rexneyan deynim ber xwe ji min re xeber jî dabe. Ez ê wan rexneyan bînim ber xwe ka ev camêr çima wiha dibêjin çi gotine. A muhîm ew e. Gelo çi ser xebata min dibêjin. Ne bi çi uslûbê dibêjin. Bila xebera bidin bila kevra jî bavêjin. Lê tişta ku gotine gelo maqûl e mirov divê ser bifikire an na. Aynen. Û wek te got yanî salek du sal derbas bû divê ev camêr rûnê ji nû ve ji nû ve bavên ser bavêjin aqila û ser rûnê ka gelo şaşiyê me ku de hebû kîjan ji aliyê civatê ve pir hat nîqaşkirin û rexnekirin ev ji nû ve şeklekî bîne ji ber ku tamam me ji 50 saziyan pirsî lê bay êdî xelk jî reaksiyona nîşan didin ev dikeve şikla. Ez kurtek tiştek te bêjim. Mixabin ev rewşa koronayê nehişt ku em hin kara bikin. Mesela ji ber ku ez çûm min dît min Amedê qasî salek ez ê bixebitiyama. Min got em herin hemî dem û dezgehê xwe li Amedê û derdorê ziyaret bikin. Yani ev ê weşana ku Kurdî re eleqedar pêşniyazên wan çi ne? Reaksiyonên wan ji çi re hene? Çi qebûl dikin, çi qebûl nakin? Ya wek me karek kir em pey şopa karê xwe bikin. Bikevin, bibînin, çi heye çi nîne. Mesela ew ê tiştek ku bo yani hinek serdavê bibêjî ne rastnivîs e şaşnivîsî ne carekê ew derê xwendinê jî te dike digel wê yekê jî min xwendiye ha. Digel wê yekê min xwendiye jî. Ew kesa jî nas jî dikim. Heqa ka çi dibêje? Ser sira ser çava. Lê min goya madem te got rexnekirin deriyê pêşketinê te vedike. Rexnekirin pencereyê din li te vedike. Asayê te vedike berê te dibe rasî we jî dike. Heqa te ku rexne be, krîtîke ilmî be. Lê a ê din tenê êrîşkirina li şexsiyet û li kesan e, ew ne tişkî xweş e. Ew bibêje mîsal. Fikra Mîsal ana yekî kesan münaqeşe nekin. Fikra münaqeşe. Belê belê. Ana bibêje mesela ez bibêjim Kurd ana mesela nîqaşe bêjim yani komxebata Kurmancî ya komxebata Kurmancî. Min pirseke din yani li Bakur qasî dizanim kes nikare nabêje Kurmanciyê. Tu jî Kurmanciyê bi kar tînî mesela kek İbrahim. Lê problem li vê derê çi ye zanî? Problem li vê derê çi ye? Te herî Behdînanê ditewîne dike Kurmanciyê. Werî viyarî natewîne. Te dibêje dermanê Kurmancî, tifanga Kurmancî, zan xencera Kurmancî îla Kurmancî. Baş e. Peyva Kurmanc Tiştê ji hevdu cuda ne. Deqekî. Textorê Kurmancî tiştekî din e û textorê Kurmanciyê tiştekî din e. Yek Binê rengê hema kes nabêje textorê Kurmancî jî. Binê pê dermanê Kurmancî. Nabê dermanê Kurmanciyê jî. Rengdêr e ew rengdêra wê ye. Lê tu mamosteyê Kurmanciyê ye. Mamosteyê Kurmanciyê û textorê Binê li Bakur Kur li Bakur gundekî deverekî nîşanê min bide ku bibêje dibêje ev mamosteyê Kurmanciyê ye. Na nabêje. Ev nabêje. Nabêje. Ji xwe problem li vê derê ev e. Navê miletan ya jî zimanê wan hem navdêr e hem rengdêr e. Çi demê rengdêr e, çi demê navdêr e, minaqeşeyeke kûr û dûr e. Me pir minaqeşe kiriye serê evê şînê. Zanî. Ji ber ku rengdêr jî di kurmancî de natewe, qasî ku ez zanim di devokên Bakur de me ku behdîna ne tê de, miemeleya rengdêriyê pê re kirine. Li ser dermanê kurmancî, heta dibe hekîmê kurmancî çûye biriye ser hekîmê kurmancî. Ne nabêjim mesela. Bilêre ez nabêjim tune ye. Dibêjim Bakur qasî ku ez pê dizanim ez rast vê nehatime ku kesî gotibe dermanê kurmancî ye. Kesî gotibe mesela mewlûda kurmanciyê jî lê mewlûda kurmancî. Zanî me nîqaşa van jî kiriye. Tê ana bibêjî wekî navê navê hêla temam tu bibêjî Başûrê Kurdistanê ser seve ser çawa mîsal. Em bibêjin niha Kore heye, Koreya Bakur ya Koreya Bakurî. Eger Bakur navê hêl hêla tu zanî Rojhilata Navîn jê derxe, ew ê formê jê derxe, bûye navê coğrafîk. Em navê hêla nêr bi kar tînin, ne wisa? Yani ez çûm Rojavayê ya ez çûm Rojava? Gava cî be mamoste dewra li wir dîplomatîkê nivîsek hatibû çapkirin. Yani ji min re hatibû şandin tevî ez ê dikevim bû çavê. Min re şandin got way ev werger hatiye min lê nerî mesela bi fransî yani ji îngilîzî wergerandibû. Ez çûm orjînalanê nerî min got ez tiştekî din dibêjim. Ji ber ku wek mesela ji bo kesê ku tirkî zanin vê derê zêdetir min zêde mesela Tirkiyeyê bêjim. Dixwaze berê wê nîşan bide. Rojhilatê dereke. Lê ew der jî navê rojhilat e. Ji ber ku yek çûye trênê ji Rûsyayê çûye ew trênek wan dirêj heye ji vî aliyê Rûsyayê diçe heta aliyê din roja dewam dike. Dibêje rojhilatî rojhilatî. Lê nêrî min got qakê a yekem berê wê ye. A duyem jî navê wî cihê ye. Çünkü divê Ku navê rojhilatê rojhilatê. Belê, dibû navê coğrafî, dibû navê coğrafî, dibû navê deverî, sere ser çava. Di kurmancî de hema hema bibêje 100% navê coğrafî nîne. Nîne. Tenê ser çiye? Îstisna dibêje derxin, bi giştî xeber dibe. Lê bû navê hêla nêrin. Lê li gorî hêl bê miemele tu mecbûr ya tu bibêjî başûrî ya tu bibêjî başûr. Di wir de pragmatîzma zimanî dipeyive mamosteyê. Erê ya jî ya jî jenerîk heye. Jenerîk heye. Kesê ku dixwaze bipeyive niyeta wî çi ye di wir de ew ye. Yani va baş dibêjim ya. Me navê li Afrîka dewletek heye navê wê Tirkî jê dibêjin Güney Afrika. Ne, yani Afrîka Başûr. Em ê jê re bibêjin Afrîka Başûr, em ê bibêjin Afrîka Başûrî. Navê wê ji ber ku nav her du bi hev re ye, ne navê hêle jî. Kore heye. Gelo rengdêra wê ye, rengdora wê Kore heye. nîşan dide. Kore heye, ne wisa du heb kore hene niha. Berê Almanya hebû, Almanya Rojava hebû, Almanya Rojhelat hebû. Êdî navê coğrafîk em behsa hêla nakin. Kê çawa bitewîne? Problemê wisa ne yani hin cihê dibêjin tu dibînî heqeten bi kurdî bi xwe de jî hê rûneniştiye. Eynî ku mesela zimanê kurmancî ye. Erê tu dibêjî bi kurmanciyeka xweş dipeyive lê min nedîtiye li Bakur bibêjin zimanê kurmancî ye. Mamoste ka vê peyva dawîn bidin bênav, ji ber ku bênav wek bîska din got di nava me de ê herî ciwan û nifşê nû û bi serê xwe zimanê kurdî re diêşîne ew e. Ev minaqeşeyê pir dewam dike û kêfa min pir jê re tê em dewam bike. Ez dixwazim ji gelek argumenta guhdarî bikim. Lê ka em ê bidin bênav, bila bênav peyva dawîn a bênav be û piştî em ê xatir berdin. Xwe ji xwe hîn dersê te yê din hene mamoste em ê li ser vê mijarê gelekî minaqeşe bikin. Bênav Ya min enerjiya xwe ji xwe re hiştibû lê çawa ku bi xwe re Samî mala aram bavî ava be. Bênav dora te ye kerem ke. Gelek spas mamoste. Bi rastî du pirsên min hene. Mamoste zana her kes zane lêkera bûn di zimanê Kurdî de gelekî girîng e. Bi rûpela 144an de wek nê daniye kupola. Yanî ji bo kesê xwe bi ziman mijûl nake, tu çawa bizane kupola çi ye? Yanî ev kesê ku zimannasî dixwînin kupola nas dikin lê heger kesek xwe ziman mijûl nake çawa bizane kupola çi ye? Yanî ev tiştek ser nenivîstiye yanî ez. Hêvî dikim ku tu şaş fam neke lê Te rast gotiye, vaya milê nerî lê yanî heger ez zimanê bin ez çawa bizanim çi pê ve çi yanî ev pirseka min e a duyem Ez jî li xwe bi kur were tiştek ji te re bibêjim. Hê pirseka min maye. A di jî bêjim xwendina min karên bi rastî hem ser civakê ye. Tişteke din jî bala min kişand. Kesên ku ev pirtûka heme amade kirine hemî zilam in. Yanî me qey jineke kurd tune ye. Yanî zimanê kurdî xwe neye jî yanî hawa bila yanî navê jinek tê de hebe. Bi mamoste xerciye. Ez nazanim bêna min tevlî kurmancan nekin. Kurmanc ji xwe re bes. Bo nimûne mamoste yanî ji ber ku yanî Hindik maye ku ez derbasî zazakî bibim bi xêr yanî bi qasî ku min ev kiriye min dest bi min cem xwe dest desta kiriye xercê ji min û te hindik maye tu bisekî. Ez werim zazakî em Min gotiye xwe me biparêze. Tamam ez benî. Bênav te xelas kir pirsa xwe bênav sekî. Erê me ji rola jinê û nezelalkirin zelalkirina Wan komxebata de ez piçekî hînî termê îngilîzî bûm. Îngilîziya min tune. Min sê sal Fransî xwend, min ew ji bîr kir. Sê sal jî çar sal jî goya îngilîzî bê perwerdeya Tirkiye di mesela zimanê biyanî de min ketiye. Yanî ji bilî Kurdî û Tirkiye di zimanê din nizanim. Ew wisa bibêjim. Ev mesela kopula û modula û nizam sonorite û case û oblique û filan û datîv akuzatîv filan bêvan zêde ez wan nizanim. Akuzatîv Fransî de kopul ez îngilîzî Fransî zanim ez kopul nizanim çi ye. Yanî kopula ya mesela lêkera bûnê wekî got ew ew ke ew ke tu bibêjî yanî li gorî kesa tu dikişînî ya. Mesela ew ke ya im î e in ha. Yani ez nas em bêjin qertafê lêkera bûnê. Ez ziman qertafê ez jê fam nakim. Tamam qertafê lêkera bûnê, qertafê bizanim kesane, qertafê pêvebestî, qertafê cîna gel kesikî de dibêje. Mesela ez bi xwe Ez dikarim tiştekî bêjim yanî kopula lêvekî îngilîzî lêkolîn kiriye. Zazakî de kopa vate ji bo lêkera bûnê gotiye karo yanî kopula nivîsandiye kopula jî karo nîmcet nivîsandiye. Ji ber çi karo nîmcet nivîsandiye ew jî hem ber ku rewşa wek lêker tê karanîn hem jî wek rewşî diyar dike. Ji ber vê pênaseyê wisa kiribin mamoste Michael Jackson dibire belkî ew dikare bi baştir zerar bike. Doğru li vir bû berê gotiye lêkera bûne. Kopula jî ji bo lêkera bûnê karanîn. Belê belê yani ew e wek şexs wek şexs bi xwe ez li dijî bikarîna van cûre lê ew çew. Yani ew tiştê ku heval gotiye. Digo ya ez fehm nakim ya tiştê lêkam û çima xelkê re dikim dikin ya. Ew çima ya ji bo ku raveya kurmancî heye û çima modal modalîte û model modal dibêje mûd dibêje ya. Çima şuna xweyanga kurmancî heye çima aspekt dibêjin ya. Çima rewş heye çima case dibêjin. Zam markî case zam çiw çiw akuzatîv ya çima yani ez êdî qeherîm min got êdî ji niha şuna ku min îngilîzî kar bîne ez ê ji tirkî bibêjim. Ez qeherîm yani bir reaksiyon nîşan da. Ya îngilîziya we hebe Swêdiya hebe Tirkiya min jî heye. Tê we ji we re ne qehet e çima ji we re qehet e. Ew jî biyanî ev jî biyanî yani. Mamoste. Mesela ew e heqîqeten ferqir e. Yek. Mamoste sê saet me der em çar saet e. Ez bi nîv anekdotekê bêjim ji bo ku sebra te ji vê bêhna te firet be. Tu zanî salê heşteyî nodî de telefon nû bû Kurdistanê. Mistefayê me bu kesê nizan yek zanin zanin Mistefayê me Swêdê dijî Mistefa Aydoğan. Li Swêdê dijî carê telefonî malê dikir. Ji gava telefonî malê dikir me megafon wê çaxê telefonî nû derketî me dengî wî vedikir. Em giş endamê malê me lê godarî dikir. Mistefa ji me re efsûne bû, dûr bû, em pir sal bû nikarî vegeriya wextê. Ji gava xelas dikir digot heydo. Gava ku mesela digot xatirê we digot de heydo. Ji me hebû ku heydo peyveke Kurdî ye. Lê heydo bi Swêdî yanî goodbye. Lê rojekê gava çû Swêdê bi cê got me çima ji me re digot heydo got kur vê derê em giş dibêjin heydo. Îcar ji ber ku Kurdê Swêdê hemû dibêjin heydo ketibû devê Kurdê Tirkî jî. Hemû kesên ku merivê wan nava Swêdî ye hebû kişa zanîbû te heydo çi ye. Welle bile ez zarok bûm, yani Mustafa 1980 derketî derve, lê ez di 85an de ez 9 salî bûm. Gavan peyva heydo dibîst min digot qey heydo Kurdî ez nizanim, ez cahil. Ji ana mesela hûn te ji eynî ye. Ana kopul, ez te re dibêjim ez bi îngilîzî û fransî zanim, ez kopul nizanim çi ye. Ku bi fransî peyvekê nêzîk kople lê ne ew peyv e. Rasta tiştekî min dikir. Îja ji ber wê em me zêde dirêj jî kir, yanî. Qetî bersiva çima jin tune bû bibêjim. Ê ka bila peyva dawîn a te be mamoste wê bersivê jî bide paşê bi xatirê xwe pir dirêj jî. Bixabin mesela qasî min gazî çend kesa kirin yani jinê ku warê ziman de xew xebat dest bikin. Mesela yek jî bêjim ronayê ne. Êdî Samîra û ew kê jî amade kirin ya hînkerê filanê din. Mamoste bû êdî bû nikaribû hata çend kesê din hebû nikaribû hatana. Hin komxebatên me jî hene hin kes bi xwedê rekî gazî dike tê wê derê heta dawî ji dev bernabe nikare tişt jî nabêje. Yani ji bo ku tu kotaya jinan tije bikî jî gere mer wan însana jî nexe wê tengasiyê. Yani karibe hinkî di wê de rol û misyona xwe jî bîne cî. Zanebûn ne li ser cinsiyetê, pîvana me ne cinsiyete mamoste. Yani na çima jin tune bû yani ne ku terciheke biraz mêran çêbibe mixabin yani tu wek şexs ji zana farqînê bipirsî ez ji dil û can bi ew tê bawer im yani cinsiyeta yani zayenda civakî ez pê bawer im û divê bê bikaranî. Lê ne ji bo ku tenê tu wê 150 150 tu wê balansê çêbikî ji bo wê yekê hema jin bînî bixî wê derê û pêlê şexsiyeta wê bikî li wê derê hema wekî bîbloyek li wê derê bibe jî ew jî heqaret e li şexsiyeta wan jî. Divê ew nekeve wî halî jî. Bila yek be bila didu be bila li wê derê ji heqê xwe derkeve. Ez wê diparêzim lazim e ku em wan tiştê ew jî bikin. Hêdî jî ew çê dibin ya. Hêdî Hevalên hêja ev münaqeşa me dê gelekî dewam bike û bi rastî jî fêda me dişaye qenc e münaqeşeyek kêrhatî ye. We dît îro ji bina me 3 saet û nîvan münaqeşa wê kir lê bi xweşî em fikrê me li dijî hevdû jî bûn. Mirov dikare asteke zanînê wiha dengê xwe ser hevdû jî bilind bike, mirov dikare nimûneyên tundrew jî bide lê dîsa jî mirov dikare münaqeşeyê bike. Ev jî asta civaka me nîşan dide, tiştekî baş e. Lê mixabin ev kultur nava civaka me de nehatiye cîkirin. Hêvî dikim ku ev bê cîkirin û dersê xwe yê din de jî yê mamoste Samî de jî mamoste Zana de jî ji xwe em ê van münaqeşeye dewam bikin. Bila heve li fêda me hemûyan e. Gava ku em giş me hevdû qanek kir û em ne mecbûr hevdû jî qanek bikin. Lê bila münaqeşe hebe. Ez bi vî awayî xatir ji we dixwazim. Ez dibêjim saeta xweş mala we ava bê 3 saet nîvan û pêl bê münaqeşeyê bûn. Mamoste dîsa jî ji bo te û Samî ne lêdire lê bo her duya ji mala we ava dersê we de ev münaqeşe wê bêtir derkeve ji ber ku navê we tê dê. Yani navê we tê ye. Navê we bin tiştekî be xelkê pirsa ji we bikin divê hûn. Muheqeq heqê wan heye pirsa bikin sere ser çava tiştê ku şaş e şaş e tiştê rast rast e. Pêşniyarek me heye. Gelek sor. Fermo bêje bêje. Ez bawerim ew mijara rêberê wê dirêj bibe. Ji ber vê jî eger derfet bibe ser rêberê semînerek taybet ser rêberê bê dayin. Yani yek endamê vaqfê yek dibe du dibe sê dibe yê hatta hemû komîte jî eger bixwaze dikare bibe. Yani ji ber li gorî me yani ez min nerîna xwe jî parve dikim. Ji ber ku mamoste yani ez ew nîqaş bibûne ve nebûne pedagojîk e eger pedagojîk be niha kesê ku vê mijarê nîqaş dikin hemû yê ku kurmancî dizanin berê nivîsandiyê nîqaş dikin. Eger em bixwazin pedagojîk e yan ne pedagojîk e kêrhatî ye, sûddar e, ne sûddar e, rast e, şaş e yani ew ê civakê de cih bigire yan na pêwîst e ku qadekî qet kurmancî nizane yê ku kurmancî fêr dibe astengî ancak vê demê dikare derkeve. Dikare guherîn vê demê çêbibe. Li gorî me ez tiştê ku li vir Rojava tê çêkirin gavê tê avêtin li gorî min cih de ye. Heta ku tu neceribînî tu çawa tê bizanî bê rast e yan ne rast e. Ez asta xwe ya a heyî ya binirxînim ez ê bêjim ku ji xwe ez wî dizanim gelo çima pêwîst e ku ez mêjiyê xwe tevlî hev bikim. Lê gelo zarokekî nuha fêr dibe. Ez wî binivîsim û binivîsim ew kîjan hêsan bibe. Ji bo ku ez wî bibînim li gorî me gerek qadê de bê ceribandin heta pratîka wî nayê dîtin ez bi wî bawerî de me ku wê tam rast bi zelal encamekî rast bi zelal de dernekeve. Tena em yê ku hin dizanin yan jî hinek baştir dizanin vê mijarê nîqaş bikin ew ne têker be. Ji ber vê jî. Ji bo ku gavê hin rasttir li vir bê avêtin, me pêşniyarê me ev e ku eger bê qebûlkirin her du aliyan xwe jî, ji ber ku tena nîqaşan ve hin mijaran ve na. Mesela giyan goya ez jî tevgeriyan dibim, kêmasiya li gorî me herê mezin a rêveberê ew e ku serdem nehatiye diyarkirin. Bila em bêjin 100, 150 rûpel nebaya, bila 300 rûpel baya. Lê her xalek ku pêşniyar hatiye kirin, sedemê wan jî bihate diyarkirin ku tena mejiyê kesê ku bixwîne, ji ber ku tu nikarî aniha erê wek online jî tê parvekirin, lê belkî negihîje her kesî. Lê dema wek pirtûk di destê her kesî dibe, her kesê ku bixwîne ji bo sê wî jî bizanibe ew hin rehet qana dibe. Ji ber vê jî nizanim cih dibe yan na, pêşerojê di programê zanîngehê de jî cihê heye yan tune ye. Nizanim. Lê ez tenê pêşniyarekê de wek tena xwedî, yanî ji bo ku mirov baş bizane ka kêrtê ya na, divê mirov biceribîne zarokê me ne cihê ceribandinê. Li gorî min divê minaqaşe kamil bibe pêşî, bigihêje encamekê, paşê mirov biceribîne. Lê nuha li gorî min Mamoste, rastî de zû ye. Her tiştî tu pilot uygulama dibêjin. Qada ceribandinê. Yani qada ceribandinê niha ku derê heye, ancak Rojava de heye. Yani te wî ez nabêjim illa hemû perwerdeyê, hemû zanîngehan de, hemû dibistanan de em wî pêk bînin jî. Yani berê wê gerek bê ceribandin. Gava ku dibistanekê ana saziya zimên bikir qerar dibistanekê bikar bînin, xelkê jî bikar bînin. Wek na ez wek ceribandin jî nabînim. Ji ber ku ji xwe tiştekî çêkirin nîne, ew hemû devokên me de hene. Yani eger rêber biçaye, rêber yan jî kesekî din ferq nake. Ji ber ku ew ber ji aliyê rêveberê hatiye kirin ez dibêjim. Rêber Weqfa Mezopotamya biçaye tiştekî neba derxistaye û baniye bixistaye kurmancî yan jî kurdî erê. Lê ji xwe hene. Lê a heyî kîjan guncav e, kîjan munasibtir e, ew ê bê ceribandin. Ew jî heta ku neyê ceribandin mixabin ez ew nerîna min e helbet ez nerîna xwe parve dikim. Yani li gorî me heta qada ku kurdî nû fêr dibe ew rêgez neyê ceribandin ew ê neyê zanîn ku sûddar e yan ne sûddar e. Ez te Hesen yan jî mamoste Zana bênav tena bi wana nabe. Erê dibe lê heta astekî dibe. Ev çawa xecê? Em ê ji wan bixwazin vaye mamoste Zana û mamoste Samî her du jî navê wan ser pirtûkê ye yanî endamê vê komxebatê ne û yanî di dersê wan de semînerê wan hene ji xwe dersê xwe de dikarin babetek Belê belê ez wa bibêjim diqetînîn gotina dawî piştî ku me de xecê got di sê noqte kurt kurt yek pêşniya zaten kirin ku em serdema binivîsînî jî hinek neqd hate kirin ê mesela qebûl nebû ew cena xwe detay di do tu biryarê di vir de yani tu tiştê ku di vir de hatine bicîkirin ne ku di kurdî de tune ne û tê de hatine bicîkirin hemî di kurdî de hene. Dawda di kurdî de hene yani ez bi kar tînim yani Rojava sedî çendê me niha kurdî dixwîne dinivîsîne. Sedî çendê me yani ne mesele ew tercîheke tê bi kar bînin. Min loma min got ez ez zimanê kurdî bira rûnê rojek berê rojekê madem ki di vir de xebatekî jî heye pêşniyaz jî hene bira ew biryarê xwe bide. Di wir de ew çi biryar bê dayîn a esil diyar dike ew dere. Ji qada pratîkzekirinê ew dere ne. Ne Amede, ne Stenbolê zanê salê 1000 7000 lê em behsa nê 800,000. Waya Husên dibêje li Mexmûrê ev 30 sal in heye. Rast e em çûn Mexmûrê wê derê dibistan jî heye. Ê rast e me wê derê tê bîra te em her ew dîtin tiştê dîtin terminolojiya cuda hebû. Wê de terminolojiya cuda kit û kom digotin zanî mesela em tişt Dawî jî bû yani ji bo Mexmûrê bi rastî em bi xwe Rojava mamosteyên Mexmûrê bi hawara me ve hatin wextê me got mamoste ji me lazim û gelek mamosteyên me yên niha jî xwendekarê mamosteyên Mexmûrê ne. Lê heger em ê jî Rojava bêjin em jî wek Mexmûrê her tiştê xwe birast kirin. Mexmûr heta niha e ya em bêjin bi nav û lêkerê ve hemû yê cuda dinivîsî. Gelek tiştên rêzimanî yên Mexmûrê ne wekî yê wê ne. Komareke serbixwe bû. Lê ew jî heye yani Mexmûr ji ber ku devokeke û her tişt bi wê devokê hatiye nivîsîn belkî mirov nekare ez nabêjim Rojava dikare bê Rojava jî wextê ku em bêjin her tişt devoka me û em tenê û em guh li kesî nakin em ê jî bi ser bidin ser rêya Mexmûrê. Lê ew mexmûrê heye yanî mamostê wayê ku ziman bidin niha tu werî em bêjin. Em ê evê sibê disa hênkarê derewiştî hevalên ja şeva we bimîne xweş bi xatirê we. Hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya Online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya Online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.